Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê piştî du hefte carekî din em bi bernama Rojeva Rojava û bûyerên Rojavayê Kurdistanê, bûyerên nû yên Rojavayê Kurdistanê ez û hevkarê min Ebdulbaqî Husênî û du mêvanê me yê hêje em carek din îşev bi we re ne em ê bi hev re bûyerên du hefteyê hayê dawiyê şîrove bikin lê pêşiya bûyera de em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mêvanê min Fethullah Husênî û Guman Huseyîn û dîsa hevkarê min Ebdulbaqî Husênî em bi we re ne. Hûn bi xêr hatine ser sira ser çava hatine û pêşiya ku em belê pêşiya ku em dest bi bernama xwe bikin kurte vîdeokî me heye li beramber mijarên ku em ê îşev li ser biaxivin em gudariya wan vîdeo wî vîdeoyê bikin û paşê em derbazê bernama xwe bikin. Belê piştî vîdeoyê û carek din xêr ser sera ser çava hatin dê birêz Ebdulbaqî Husênî li ser kurtejiyana we vîdeografîkî pêşkêş bike û paşê em ê derbazê bernameyê bikin. Kerem ke mamoste. Belê spas kek Mîrza, êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş mêvanên ezîz, pismam Fethullah Husênî û her wekî mamoste Guman Husên, hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Ji bo ku em her du mêvanên xwe yê ezîz baş nas bikin, ez ê hinekî kurtejiyana wan ji we re pêşkêş bikim. Mêvanên ezîz, Guman Hisên siyasetmedarekî Kurd e ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gundê Remêlana Şêx sala 1967 ji dayik bûye. Xwendina xwe li Şamê qedandî beşê toreyê û zimanê Frensî lê ji ber sedemên taybet ewî tewa nekiriye. Çalakvaneke û hertim amadekirina gelek şevbihêrkên Kurdî li Şamê li dar dixistin, çi şevbihêrkên siyasî bûn çi niyê çandeyî bûn. Endamê Komîta Kovara Jîn bû, kovarek bi erebî, bi zimanê erebî û kurdî dihat weşandin li Şamê ya Partiya Demokratî Kurdî li Sûriya nav du kevana li partiyê bû. Ji sala 1998 dest pê kir heta hejmara 103 ya gora westiya. Ew yek ji endamên rêvebirê wê kovarê bû, Kovara Jin. Îro ro endamê Bîroya Siyasî ya Partî Demokratî Kurdî li Sûriyeyê. Her wekî din jî berî ana nûnerê ENKS'ê bû, Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya, di Koalîsyona Niştimanî û Hêzên Şoreşê û opozisyonê. Ew nûnerê ENKS'ê bû di wir de. Ez bawer im mamoste Goman ev bûn derbarî jiyana te ger tiştek zêde li cem te hebe tu kare zêde bikişte Na, spas, spas gelek memnûn. Belê. Pismamê me Fethullah Huseyînî kes mirovekî navdar e wek nivîskar û helbestvan. Lê belê di dema dawî de karê xwe yê siyasî baş li dar dixe. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê sala 1970 ji dayik bûye. Xwendina xwe wî ji wek şagirtekî zanîngehê wek di fakulta mafnasiyê de li zanîngeha Helebê dixwend lê mixabin ew jî ji ber sedemên taybet tewane kir bo xwendina xwe. Di dema xwe de di gelek rojname û kovarên Kurdî û Erebî de nivîsandiye, çi li hundirê welat çi ji dervê welat. Îro ro endamê Sendîkata ya Rojnamevanên Kurdistanê ye, endamê wê ye. Her wiha jî endamê Yekîtiya Nivîskarên Iraqê şaxê an beşê Bexdê. Yek ji endamê wê yekîtiyê ye, Yekîtiya Nivîskaran. Her wekî dî jî endamê Komîta Navçeyî ya Partî Çepê Kurd li Sûriyeyê wek siyasetmedar û îro li Silêmaniyê dimîne ew endamê Komîta Birêvebir ya Bîroa Rêvebiriya Xweser li Silêmaniyê dimîne wek nûnerekî wî an wek berdevkê wê li wir xebata xwe dike. Temam ez bawer im ev jî derbarê jiyana te eger tiştekî zêde li cem te hebe dikare ji temaşevanên me re zêde bike an bêje. Na wela spas Ebû Manî spas bo te û bo kak Mêrza bo mêvanê we spas silav. Spas bo herdû kerem bike. Belê gelek spas mamosta Elbaqî carek din mêvanê me bi xêr hatine. Ez bawer dikim ez navber eva demekî dirêj bû ez ji ber karekî taybetî min nedikarî ez beşdar bibim. Lê mamosta Elbaqî îro li min lîstekî kiriye hêştiye nav navbena sê heb Omeriya de û her wiha Huseyn û Huseynî ka ez ê çawa xilas bim nizanim. Hûn ser xetî jê hatîne gerek tiştekî baş ji we derkeve. Spas em hema derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me yekem Beşer Esed ev demê hayê dawiyê nêzîkî salekî ye di navbeyna dewletan de diçe tê hevdîtinan dike. Rûsya, Îran taybet serdana hevdiya kiriye û her wiha Komkara Erebî jî serdana wan jî kiriye. Lê piştê 20 salî piştê 20 salî serdana Çînê kir di 21 vî meha borî de serdana Çînê kir ji wê Çînê du tiştên taybetî dixwaze divê wek aborî piştgiriya me bikin û her wiha aliyê siyasî jî piştgirî ji wan dixwaze. Diyar e temarê wan ê bêjin çepîtiya berê carek din girtiye dibe ku Çîn jî alîkariya wan bike lê ez dixwazim vî ew kîm ji mêvanê xwe bipirsim. Pêşî ez ji birêz Guman Huseyîn dipirsim. Mamoste Guman Huseyîn di vî di van serdana de heta niha Beşar Esed wek serokê dewletê tê pêşwazîkirin û dewleta Sûriyê tê pêşwazîkirin. Her çend di nav beş dinyayê de hatiye dabeşkirin jî aniha lê dîsa jî wek serokê Sûriyê ji aliyê hinek dewlete ve û dewletê Erebî ve tê dîtin û qîmetekî wisa jî dinê. Dawiya ha jî çû Çînê pêşiya 15 roj berê niha û ji wê jî ew kekî siyasî xwest û aborî jî alîkariya aborî jî xwest û Çîn jî qet ew problem û pirsgirêkên nav Sûriyê de qet bê ku wî li ber çav bigire soz daye ku piştgiriya Beşar Esed bike. Cenabê te çi dibêje? Belê spas destpêkê ji bo her du kenalên we, spas bo vê vexwendinê, spas bo mêvanê we. Bi rastî yanî Çîn wekû dewlet ne yanî destpêk Beşar el Esed baweriyê min de hatiye rûxandin ji bilî aliyê yasayî pê ve. Ew aliyê yasayî jî girêdayî bû bi yanî bi têkilî û danûstandina hêzên navdewletî û hebûna wî na bi di yekîtiya yanî dinyayê de Umam Mutehîdê de. Ew ê ew rê jê re û ew derfet jê re hiştiye vekirî ew jî li gor hinek ji va dewletê xwedî hêz ê ku Sûriya jî dişopînin yan ê ku pêşeroja Sûriya diresimînin ew yanî belkî sedemin jê weke ew dibêjin nedîtina opozisyonê yanî bedîl alternatîvekî ku Beşar el Esed karibê şûna Beşar el Esed bigire yanî eger hate rûxandin. Lê Beşar el Esed hatiye rûxandin, di aliyê civakî de rûxaye, di aliyê digel milet ve hatiye rûxandin. Ti yanî ew rewayî hebûna wî na ji bilî aliyê yasayiya navdewletî pê ve tişkî dî nemaye. Çîn ne cara pêşiya yanî ne wê vê carê tenê li gor vê seredana ji bo Olimpiyatê Asyewî ew vexwendine cem xwe. Ew wek te amaje pê kir zêdeyî yanî ji 2004 li gor tê bîra min cara yekemîn seredana wê kir. Lê ew ji bo wê nabû yanî armanc ji vê çûna hanê ne ji bo ew Beşar el Esed yanî piştevaniyê tenê lê bikin ji bo ew karibin li hember berjewendî û rêka ku ewa ku hevrîşimî Terîq el Herîr kember û riya herîriya ku Çîn dixwaze ji xwe re vekê belkî derbasî Sûriya bibe ji bo wê bigihêne li ser Derya Spî berjewendiyê xwe dipirsê yek jê ji bo karibe di aliyê aborî de ferebûn Çîn ji xwe re riya vekê di do karibê digel Rûsa piştî vî şerê ku li Ukrayna çêbû karibin ji xwe re wek hevgirtinekî li hember berjewendî û dora Amerîkana derbarî avakirina yanî hêzeka dîtir li hember Amerîka ji bo nema bimînê û serwerê dinyayê Amerîka tenê ye dixwazin hewl didin ku serwerîka dî jî bê avakirin û eger em li dîrokê vegerin piştî şerê cengî di dowemîn dinyayê de ew yanî her du aliyê qutbî yanî di serekî çêbûn lê mixabin gava ku me dihat dîroka wê demê dixwend ew wê di serokatiya cîhanî bêhtirî wêna piştevaniya rijêma dihate kirin bêhtirî wêna yanî milet bin pê dibûn her du hêza li berjewendiyê xwe digerihan gelo wê fêde tê de hebe eger em bibêjin careka dî ew kar vegerê wele bibe sêqolî wê çêtir bê va aliya de lê taliya wêna de Beşar el Esed weke daçekekî tê bikaranîn ji bo xizmeta berjewendiyê Rûsa, Îraniya û anha Sînî jî derbasî ser xetê bûna ji berê de Sîn piştevane jê re gelek vîto digel Rûsa bi kar anîne ji bo miletê Kurd miletê Sûrî nikaribin çarenûsa xwe birya yanî bibînin û nikaribin ew kesê xwe didîtin dostê miletê Sûrî karibin dijî vîtoa wana rawestin biryarên navdewletî bistênin ku miletê Sûrî rizgar bikin ji vê rejîma ku yanî ne dar hiştin û ne ber hiştin û bû sedemê ku Sûriya bi vî awayê hanê parçe kir û çi kesê li dinyayê re ne lazim ji hêlê çekdarên tundrew yan ji hêlê çekdarên ev yanî ê teror ê ku anîn welatê Sûriya û hişt Sûrî bibe golek ji xwînê û hişt Sûrî bibe yanî nakokiyên pêkhateyên Sûrî gur bike yanî çûna wîna ez dibêjim wê muhetem bê çi qeysî Sîn yan Rûs yan Îranî piştevaniya wîna bikin ji ber vîna mileta wê her ew av serketî bê. Belê gelekî spas. Em derbazî va mêvanê xwe Fetullah bin. Birêz Fetullah em dibînin ku temam Beşar Esed li dewleta digere ku ji xwe re rê veke, pişta xwe biqewet ke, hêz ke. Lê Çîn jî ji alîkî ve ji bo aboriya xwe li dinyayê belav bûye. Her wiha demekî dirêj e ku li welatên erebiyê jî bi hêzek quwet li wê ye û em dizanin ku Beşar Esed çû nav Komkera Erebî de jî evkekî baş dane wê em wisa bêjin qîmetekî baş dane û Çîn jî anha helbet li gor berjewendiyê xwe yê siyasî û li gor berjewendiyê xwe yê aborî jî dizane ku dewleta Sûriyê êdî hema bêje xirab bûye sibê dusbe di perçekî azadiya Sûriyê de û her wiha Rojavayê Kurdistanê de dê li wê dinyakî ewkê aborî heye, îş heye û her wiha em bêjin aliyên siyasî jî hene. Çîn heta niha ji aliyê siyasî ve li herêmê taybet li Rojavayê Kurdistan û li Sûriyê nedixuya lê va hêdî hêdî diyar e gelo ku ew jî niha êdî dixwaze bikeve nav van dewletên ku anha ewkê Sûriyê dikin ew jî bikeve nav wana. Birêz. Dengê te nayê. Ne însiyatîfek cem hêzên navdewletî hebû ke vê qeyrana hanê bi dawî bike û êşa miletên Sûriyê bi dawî bike. Huqa derbederî, huqa kuştin, huqa xerabî, huqa guhertin, însiyatîfek cem hêzên navdewletî tune bû. Hemû kongreyên gildora krîza Sûriyê çêdibûn, çil Cinêv bi, çil Estana bi, çil Sûçî bû, hemiyan feşel danî ji ber îradak navdewletî tune bû ke mesela Sûrî yan krîza Sûrî çareser bike. Eger em bên ser rejîmê, rejîm di van du salê talê de bi rastî îstîada afiya xwe dike di riya Komkara Erebî de ji alîkî de û ji alîkî de sê palpiştê wê serekî di hundirê krîzê de hebû ke ew jî qutbekî mezin wek Rûsya û paşê jî Îran bi şeklekî kirdar di hundirê Sûriya de û Sîn jî ji paş kewalîsa Sîn gelek cara wekana mêvanê weka Guman jî behs kir gelek cara rê girt li beramberî gelek yanî eqûbat bê ser rejîma Sûrî yan heta rejîma Sûrî bête roxandin jî. Ti însiyatîfek cim hêzê navdewletî tune bû. Aneka til demografiya Sûrî binere Sûriye dabeşkiriye. Sûriye qet'an ne yek welat e. Ebeden ne yek welat e dabeşkiriye di navbera Koalisyona Erebî İslamî de, di navbera Rêveberiya Xweser û Hêzê Sûriya Demokratîk û di navbera rejîma Esed de. Yani ev însiyatîfa navdewletî eger tune bi hêzên navdewletî bi taybet Rûsya û Amerîka eger nikarîbin li hev bikin du hêzên iqlîmî bi quwet Sûriya kirin sahet tasfiyet hesabat bo xwe Îran û Tirkiye û heya roja îro jî destwerdaneke gelekî bi hêzên di hemû herêmên Sûrî destwerdana her du welatan heye gihiştiye radeyekê ke heft şarên Sûrî bête dagirkirin û ne însiyatîfek û ne helwestek ji rejîma Esed derneket. Lê rejîma Esed diyar e piştî ewqa sal ez nabêjim di ber xwe de hebûn ê di ber wî bidin welatek wêran kirin, jêrxaneya wî aborî nehiştin, miletek derbader kirin, bi sed hezaran mefqûdîn hene, bi sed hezaran şehîd hene û heya aneka jî ne însiyatîfeke bo çareseriya siyasî ne li hundirê welat û ne ji dervî welat heye. Rast e eger însiyatîfek navdewletî hebe hemû etrafê mutenazi'ê mutasara gekarî bi ser mêza diyalogê rûnin ême timîl ji me însiyatîf dibe di navxweya Sûrî de be. Hemû ew çareseriyên ya nexşeriyên ku dihatine pêşkêşkirin ji dervî Sûriyê hemiyan feşel anî. Hemiyan feşel anî ji ber ku hemû îradatên iqlîmî bûn. Ji alîkî de xwediyê rejîmê hebûn ke ew jî Rûsya bû, xwediyê Koalisyona Erebî İslamî hebû, ew jî Tirkiye bû û her diya li hevdû nekirin, xeyaneka jî Sûriye giştin vê asta hanê ji wêrankirinê. Rast e rejîma Esed tawanbar e, lê ê jê tawanbartir ew opozisyona wan hişt rejîma Esed însiyatîf li cimî tune bû karî bû piştî 6 meh însiyatîfek li cimî hele piştî şikenandina ritma sivîlbûna şoreşa Sûrî 2011 piştî 6 meh bû ecendatê derekî û Tirkiye hat ser xetê û serweterê Sunna lê xist û koalisyonek dirust kir û milletê Sûriya derbeder kir û sînorê xwe bo wan vekir û hemû talî jî bi de'meke lojistî û bi xeraita û bi mueskerata bo wan tembî kir bo ku bên welatê xwe xera bikin. Yani yek ji yekî tawanbartir e li cem me. Ne Koalisyona Erebî İslamî ji rejîma Esed baştir e û ne rejîma Esed ji wan baştir e her du jî însiyatîf li cem wan tune bû. Her yek ecendatê hineka bicêbecê dikir her ya jî ser vî astî feşel anî. Ji ber wilo ne însiyatîf li cem rejîmê heye û ne Koalisyona Erebî İslamî xwedî biryar û ne xwedî nexşerê ye û di dahatûya Sûriyê ji qenaetê min de piştî hiqûqa welat va piştiya wan dikir hemiya dej wan berdan nas kirin di evana ser xenaema şer dikin ser çetebûnê şer dikin ne doza wan ne doza kerametiyê û ne azadiyê û ne bo demokratiyetê bû Sûrî ne bo teadudiyetê ye. Ev e beş bona kursiya desthilatê kursiya desthilatê ne destê Sûriya de ye. Kursiya desthilatê di merhela întiqalî de destê hêzên navdewletî de ye ew karîbin tewafiqê ser vê mesele hanê bikin. Eger na sibê ême em muqbil li ser hilbijartine eger welatek û hat istiqrar tê çêbû hêzên navdewletî bi xurtî hatin û çareserî bi destê wan de be wê çaxê miletên Sûrî karin bi îrada xwe xelkê xwe hilbijêrin û serkirdê xwe hilbijêrin û qiyadak taze bo vî welatî hilbijêrin. Ji ber heya behsa destûra Sûrî tê kirin yekî Sûrî xwedî îrade tê tune tê çilo destûrekî ji welatekî binivîsin ew destûrê ew welatê hanê diherifin. Ew welatê hanê inhiyar iqtisadî tê de ew welatê hanê perçekiriye. Perçekirî welatê wî û şarê wî hatine dagirkirin û xelkê wan bi darê tifinga jê derdikevin û jê derbeder dibin û jê direvin û bi sedan ser riyê koçberiyê şehîd dikevin û dimirin û difetisin û ji birçîna dimirin. Ev heya aneka kesek di vê mesela hanê de îrade li cem wan tune ye. Îrade ji ber em em bendî hêzên navdewletî ne. Ev ne destê Tirkiye de ye û ne destê Îranê de ye. Bêqeder ma destê Rûsa û Emrîkiya de ge ew nexşerêyekê deynin ke vî welatî vegerîn ser suka hêminiyê. Ez nabêjim ê vegerin pêş çarçewa 2011, 2011 bera hemû xelk ji bîr bikin û pêş hemûyan jî bera Bişar Esed vê qonaxa hanê ji bîr bike. Yek hizb û yek şexis û yek dê û bav hukmê welatekî kamil bikin û yek taîfe ev e mehal e. Em muqbil in ser tewafuqata, eger na em muqbil in ser muhasasata, eger na divê nexşerêyek bête danîn, ew hêzên bi quwet di hundirê Sûrî xwedî bandor, ew karîbin akama wan li miletên Sûrî hebin, ge heyaneka bergirî di ber xaka Sûriyê dikirin, di ber cografya xwe dikirine, pêkhateyê xwe parastine, cografya xwe parastine, nexşerêyek destê wan de heye, însiyatîfek cem wan de heye, projeyek siyasî cem wan heye, hêzeke leşkerî cem wan heye ge Gi têkiliya wan hevpeymaniyan digel hêzên navdewletî heye, evane hemû divê ber çava bêne girtin, ji alekî dî alîkî dî jî bê ber çava bê girtin, gi ew bi navê opozisyona erebî îslamî bê çiqa tawan di dest derheqê xelkên Sûrî dikirine û berî wan jî Bişar Esed û û hizba wî û menzûma wî emnî gi çiqa bi xelkê me li ser destê wan û ser fîşekê wan û bi topê wan şehîd ketine û mirine. Belê gelek spe yanî însiyatîf wextê cenabê we dibêje însiyatîf tune lê di nav axaftinê we de tê gotin ku însiyatîf destê Amerîka û Rûsya de ye. Eger ewana bixwazin Sûriye dikare carekî din bizvira dewletekî ya jî ewkekî aramiyê. Îca Beşar Esad ya jî bê Beşar Esad. Lê li vir em anha behsa Çînê dikin. Çîn piştî ev qas salî, piştî ev qas salî, piştî ku li di nav dewletên erebî de aliyê aborî ve xwe bihêz kir û anha dest avête Sûriyê bi bi mana wek cenabê we jî got ji bo ji bo festîvalekî gazî Beşar Esed kirine lê mana ne festîval e ji bo danûstandinên tiştên siyasî ne. Gelo Çîn jî dixwaze bibe desthilatekî li vira? Çîn, Çîn berê Belê. Ji bo Fethullah ew kê berdewamiya axaftina wî wî pirsî dikim paşê ez ê bime ba wî. Fermo. Ba birêz Abdulbaqî. Belê yanî zane Sîn Sîn aneka ew jî yanî rast e berê jî bandora Sîn heye yek ji welatên Encumena Ewlekariya Cîhanî ye welatekî zilhêz e welatekî kertê fişarê destê wê de hene dikarî bi fişarê û dextê li hemû welatên cîhan bike û karî bi beramberî Amerîka jî kertê fişarê wê hene û beramberî hemû welatan heye lê qutbê qutbê ke ke dema Menzûma Bişar Esed dikirin evana welatnî wazih bûn yanî rast e bi şeklekî kirdar wek min got Îran bû, bi şeklekî siyasî û diplomasî û leşkerî û mentiqa sahil ji destê wan de bû Rûsya bû lê bi şeklekî palpişteke navdewletî jî ser astên biryarê siyasî û ser astên biryarên ke derheqê rejîmê menzûma wî emnî derkevin Rûsya nedişt ev biryarana qet'an temrîr bibin û bêne imzekirin û bibin yanî mexrecatê Encûmena Ewlehiya Navdewletî. Ji ber ewa Sîn ana Sîada Efiya xwe ez nabêjim dike. Sîn berê bandora wê heye lê aneka dixwaze derkeve yanî ser ser li ber ber wan adwa anê hanê. Di vê di vê me'mea hanê de û piştî hoka sal yanî tu dikarî bêje ji zêdî 14 sala yanî ev rejîma Be'sî yan tu bêje Bişar Esed neçûbû Sînê îro wekû serokê welatekî hate pêşwazîkirin belve ev ne tiştekî veşartî heye aneka jî hemû hêzên navdewletî hemû ew welatên rojavayî ku xwe dîtin dema ku Mixabin gizî. Bo vê rejîma hanê Belê kek Mêrdan. Belê. Deng tê? Belê belê fermo. Belê yanî hêwî jî hişt hişt oflaziyek li cim wî çêbibe, hişt oflaziyek li cim Bişar Esed çêbibe. Hemû ew sefarat û konsulyat li cihê xwe man û sefarat yê konsulyatê wî li hemû welatan ma. Tiştê ku belkî hepkî xwestin bandora welatên Ereba ser koalîsyonê bibe lê tevî wa jî piştî vegera wî di Komkara Erebî de û yek xîtaba wî jî de minnetî li hemû Ereban kir. Minnetî li hemû Ereban kir û va ez hatim vegeriyam Komkara Erebî û minnetî jî li wan kir û şert û mercê xwe jî avêt ser wan û piştî wê jî pişta xwe da wan û ber êvara gehere civata Komkara Erebî li Riyaz jî Serokê Îranê Îbrahîm Reîsî gihîşte Dîmeşq û li gel rejîma Esed 13 protokol îmze kir, hemû jî dijî berjewendiyên Ereba bû di hundirê Sûriyê de. Yanî ev oflaziya siyasî ne ji xwe ber tê. Ev 13 salê ji krîzê ku Bişar Esed Dîmeşqê hukum dike û mentiqa Sahel hukum dike û hindek herêmê dê hukum dikin ne ji xwe ber tê. Ji ber yekem tişt wek min got îradak navdewletî tune. Wextê ez dibêjim Rûsya Amerîka, Rûsya Amerîka vana karin nexşerê dînin lê hêzên ser erdê hene divê ew tewafqa dorsa wan jê bibe. Wek rêveberiya xweser dayîm însiyatîf li cem wan heye. Însiyatîf heye ku ême em karin mesela xwe Şamê hukum hel bikin. Mersela me ne li Cinêfê, Cinêf trênek bû û çû û hat û çû hat tiştek pêr derneket. Heya neka biryarê wê jî ne mulzem in û kes guh biryarê wê jî nade. Piştî wê mutemeratê redîf çêkir li Sûsî û Esana hemûyan jî feşel anî. Aneka em bi Bi hacetî hemû etrafê sîrahê ne, etrafê êgê karîbin xwedî bandor bin, karîbin çareseriya siyasî bînin pêş, em sewan li Dîmeşqê rûnin, sewan em Qamişlî rûnin çima tu problem tune ye. Însiyatîf heye, hêzên eskerî hene, hêzên dezgah hene, îşê xwe dikin, parastin hatiye kirin, herêmek diherife, herêmek geşe dibe. Eger tu bala xwe bidî ev herêmên gi hêzên navdewletî bi saya Îran û Tirkiye çavê xwe ser proja me digirin, tê lê binere herêmê me geşe dibin, herêmê gi Tirkiye palpiştiya wê dike wêran dibin, herêmê gi Rûsya palpiştiya wê dike ji nêza û birçîna dimirin. Em vana em van tiştana muqarel gel hevdû bikin, rast e ber gi bi çavekî li meseleyê dinerin dibêje ev ya Proje rast e bi navê Netewa Demokratî lê hemû dizanin proje projeyeke Kurdî ye, serkêşa wê serkêşeyek Kurdî ye, ê derîba mezin danîne Kurd in û ê vê projeyê cêbecê dikin û heya roja îro li ser serê wê ne, dizanin ev jî Kurd e lê projeya Kurdî projeyeke ji bo nenexşerêyekê ye, ew jî îstiqrara siyasî ye, welatekî teadudî ne yek hizb hukum bike û ne yek fereziye hukum bike û ne yek taîfe hukum bike. Belê. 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 Em ê em ê werin em ê werin wî meseleyê jî em ê di nav xalê me de hene. Em ê li ser wî jî li ser ew kê jî biaxivin. Lê ez ê biçim ba birêz Ebdulbaqî Huseynî. Birêz Ebdulbaqî Huseynî serî da me got Çîn ava bû 20 sal li li sehayê nedixuya. û bi Beşer Esed re jî taybet van 14 salê hay dawiyê qet tu behsekî ji wî tune bû. Eva demekî kurt e ku li nav dewletên erebî û li nav rojhilat Çîn çiqas çe her wiha li Ewropa jî Rojava jî Çîn çiqas çe di aliyê aborî ve bandorekî giran datîne ser. Û ev bandora hay aborî bixwazî nexwazî aliyê siyasî ve jî giraniya xwe dide ser. Çi bû piştî 20 salî Beşer Esed dît ku Çîn va bûye hêzekî navnetewî hem aliyê aborî ve hem jî aliyê siyasî ve û bi awakî destê xwe dirêj kir gihîşte piştî 20 salî gihîşte Çînê bi awakî wek serokkomarê Sûriyê mîna ku çawa qet tiştekî nebûye, mîna ku çawa qet tiştekî neqewimiye, li wê hate pêşwazîkirin û dixwestibûn ku festîvalê jî Beşer Esed vedike. Lê nizanim li wê çi qewimî em paşê behsa wî bikin û niha jî Rûsya, Amerîka, Çîn û Tirkiye em bidin alî, aniha Çîn jî va dixwaze bikeve wê, dê ev mesele çawa be? Belê. Belê spas kak Mîrza. Bi rastî her du hevala jî Fethullah û Guman gelek tiştên balkêş gotin û tiştên min giring bûn. Lê belê çend xal in cem min jî hene ez ê lê zêde bikim. Ew bi xwe serdana Beşar Esed bo Çînê ez bawer im lîstikek bû ji Rûsya û Çînê dixwestin sîgnalekê bidin komela giştî a dewletên navnetewî di wê demê de dijiviyan û behsa kêşa Sûrî, krîsa Sûrî dikirin. Sînê û Rûsya gotin divê Beşar Esed em wek serdanekê jêr bixuliqînin. Ji ber ew serdana wî ji bo Sînê ne serdanek fermî bû. Serdanek bi rastî wilo pêkenîn bû. Bes mebestek çêkirî bû. Çêkirî bû. Mebestek Çînê yekem tê de bû û mebesta Rûsyayê jî tê de bû. Lê belê Sîn ti carî ne dûrî Sûriyeyê kêmanî di krîza Sûriyê de 2011 dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir nav dikevana û heta îro ro ew Sîn Çîn piştevaniya rejîma Beşar el-Esed dike. Wek ku Koman got di komela giştî ya dewletên navnetewî heşt cara vîto bi kar aniye Li dijî biryarên ku li dijî Beşar el-Esed pêk anîn, wî vîto bi kar anî wî û Çînê, wî û Rûsya da ku ew biryar neçin serî. Tiştekî dî heye, balkêş heye. Îro ro Rûsya û Çîn dixwazin ew jî hêzekê ji xwe re ava bikin li dijî hêza dewletên Rojava, dijî Amerîka û Ewropa. Dixwazin, dixwazin va welatên dî, welatên em bêjin, jê bêjin welatên yê sisiya, yanî çi Hindê be, çi dewletên Efrîqî be, Çi Sûriya be, dixwazin wilo balî xwe bînin, bikişînin, ew jî ji xwe re hêzekê ava bikin. Yanî ev ew stratejîk heye di navbera Rûsya û Çînê ku tiştekî wiha bike. Lê belê Sîn tiştekî dî heye. Îro ro Sûriye welatekî xopan e. Herifî yanî gelek şixul kar jê divêt pêşerojê te jî anî ziman. Ew dibêjin Sîn Di vê serdanê de bi Beşar peymanek girêdayê mesela ekonomî gotiye eger were û Sûriye bê avakirin divê ez tê de bim di vê avakirinê de bim bi qedrê 10 milyar dolar divê para min jî di vê meselê de be. Yani ne bes Tirkiye çavê lê û Îran çavê lê û Rûsya çavê lê belê divê para Sînê jî di vê mesela avakirina Sûriye de hebe û wek ku me got 10 milyar dolar jî terxan kirine ji bo vê meselê. Tiştekî dî heye, belkî ev cara yekem xelkê me xelkê me xelkê me bibihîzin. Min jêderekî baş anî, dibêjin îro ro leşkerên Sînî li ser xaka Sûriya henin, li herêma bi taybet li herêma Idlibê din, ne di aliyê di bin destê rejîmê de, di bin aliyê destê opozisyonê de ye. Û ew leşkerên Sînî Peymanên wan di gel istixbaratên Sûrî de hene. Yani ev gelek tiştên Sînî di mesela Çînî em bi erebî jê dibê Sîn yani henin. Henin holê henin û nigê wê wek dibêjin derbasî Sûriya bûye. Ne ji anavê ji mêj ve ye lê belê xuya bû bin erd bû îro dixwaze derxe ser erd. Wek te jî kerem kir Îro ro Sîn bi xwe hay bûye. Me jî dewletek mezin im, dewletek zilhêz im. Yani ew aboriya min gelekî xurt di cîhanê de. Çima ez siyasetê jî kar nakim. Yani karê dawî go kir ew lihevhatina di navbera Siûdiyê û Îranê li hev anîn di riya Sînê de bû. Îro ro dixwazin ligê wê derbasî Rojhilata Navîn bibe û karekî baş siyasî li wir jî bike. Demek gerek em wek kesên Sûrî bi gelemperî wek Kurd bi taybetî hayê me ji vê meselê hebe, nûsîn jî di pêşerojê de wênigek wê li Sûriyê hebe. Gerek em wek hêzên siyasî Kurdî em karibin diyalogê bi Sûriyê jî re bikin. Ji ber ne tenê wê Rûs li wir bike em karin yanî pêşerojê de gerek ev hesaba di hiz di hiz di zêhnê me de bin ku em karibin xwe bigihînin Sînê jî em kêşa xwe ya Sûrî bi gelemperî jêr bêjin û ya Kurdî bi taybetî. Belê. Belê gelekî spas. Birêz Guman eger tiştekî tê dawiyê de tune be em derbazê xalekî din dibin. Wela tê hema di sê deqa wilo ez dixwazim tiştekî yanî wilo bala min kişand yanî cihê Sûriya li ser xarîtê gelekî giring e û min amaje jî pê kir yanî Sîn dixwaze Sûriya qezinc bike ji bo berjewendiyê xwe û nemaze avakirina wê rêça hanê û belkî zêdeyî wilo jî digihê ku rêka hesin yanî a trêna jî peyda bikin li gor wê rêkeftina ku bi Îranê re ya stratejî ava kirine yanî wek mamoste amaje pê kir hema her li hem yanî dijîtiya berjewendiyê Emerîka di vê deverê de ye. Lê ez karim tiştekî bibêjim 2014 ez çûme Sînê û digel wezîrê xariciya Sînî rûniştim û li digel cîgilî wîna jî em rûniştin. Sîn dewleteke wek dewleta Sûriya erê aboriyekî gelkî xurt e Lê welatekî demokrat tê de demokratiyet tê de nîne, welatekî. Nikarê mafa biparêzê, mafê mirova tê de miriye, were perê wêna li hember dolar tu cihî nagirin, zimanê wêna di nav dinyayê de bela nebûye, tu roja nekariye bibe hêzek karibê çareseriya kêşeyê navdewletî bike, ev hemû problem in. Yanî Sîn di baweriya min de ji ber wextê el wir bû gelek pirsê wana dihatine kirin hûn çima dijî Beşar el Esed derdikevin? Hûn weke kêmnetew çima hûn dijî Beşar el Esed derdikevin? Baweriya min de çi qeysî Sîn bi hêz bibe di aliya aborî de lê ne aborî tenê bingeheka ku Sîn karibe bibe dewletekî zilhêz, karibe wek dewletên lîberal demokratiyetê, mirovê mafê mirova yanî bingehnê dîtir jî gerekîn ji aliyê aborî de heta Sîn karibe bi wê dora xwe bileyzê ya bi wê rolê bileyzê ya karibe bibe cîgir ji dewletê Ewropa û Amerîka re. Spas. Belê gelek spas. Meriv dikare li ser vî mijarê gelekî bisekine, biaxife lê ji bo ew kî wextê me em vî mijarî li vir diqedîn em derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Mijara me yê duduya Rûsya dibêje nexşerêyekî nû ji bo lihevkirina Tirkiye û Sûriyê cardin pêşkêş kiriye. Em dizanin ku ev ev nexşerê nexşerêyekî ewilê nîne. Di nav çer dewletan de çêbû, di nav sê dewletan de Rûsya û Tirkiye û Îran de nexşerê hat pêşkêşkirin. Di nav çar dewletan ku Sûriye bi xwe lê bû nexşerêyekî hat pêşkêşkirin. Lê aniha Rûsya bi serê xwe tê gotin ku nexşerêyekî dan pêşkêşê dewleta Tirkiyê û ê Sûriyê kiriye ku kêşeya xwe, problemê xwe, pirsgirêkê xwe hel bikin û bibin du dewletên dost. Ez hema dîsa ji birêz Guman Huseynî dipirsim serî de hê ku em li ba hev in nêzîkî hev in. Haya te ji vî ewkî heye tune ye û û tu tu ji vî ewkî çiqasa bihêvî dê bibe ya jî nebe dewlet qebûl bikin ya nekin. Sûriye dibêje gere Tirkiye ji xaka min derkeve paşê ez pê re biaxivim û Tirkiye jî dibêje gere ev Mesela Kurda were helkirin, mesela terorîzmê were helekirin, mesela demokrasiyê were helkirin paşê ez ê ji wê derkevim. Cenabê te çi dibêje? Deng tune. Spas. Belkî ew bêhtirê wêne berî ku hilbijartinê serokatiya li Tirkî çê bibin ev gelekî kete rojevê de û hate diyarkirin û Erdogan jî belkî dixwest di wê demê de qezincekî bike ji bo xatirê lê Erdogan bi ser ket û bû serokê dewleta Tirkiya û ew jî anha ez dibêjim wê ne wilo bi hêsanîkî karibê gavna baş bavêjê digel rijêma Esed ji ber dewletên Erebî gava ku xwestin rijêma Esed bikişênin û bibine camia yanî ew çarçova dewletên Erebî camia Erebî hinek tişt jê xwestin. Beşar el Esed vegeriha wezîrê wezîrê derveyî Sûriya di ragihandinê de tiştin gotin weke bibêjin inu ew tiştê hûn ji me dixwazin em nikarin pêk bînin. Yanî gereke Beşar el Esed piştî wê vegerê yekser girtî berdabane ê li cem xwe ê çarenûsa wana winda diyar kiribane ê mirî ji xelkê wa re bigotane tu gav navêtin gi ew di wê slogana got gotin gav bi gav. Tirkiye ez bawer im nikare li gor berjewendiya xwe tenê ya li berjewendiya Rûsa tenê gav nabavêje ji ber divê berjewendiyên hêzên Erebî û dewletên Ereba jî ber bi çav bibîne Tirkiye jî anha çavê xwe berdaye sûka deverê yanî dewletê Erebî û ji xwe re li rêna digerê ku karibê tê de aramiyê pêk bîne karibê ji xwe re bazirganiya xwe tê de bike. Tirkiye xwe dibîne dewletekî xwedî hêz, xwedî rol di deverê de lê ne wê hêsaniyê ye ku karibe gavna bavêjê û ez bawer im ew bingeh li cem Beşar el Esed jî nîne wa tenazulata bike ji Tirkiye re ji bo xatirê ku Tirkiye bêhtirî anha destdirêjaya xwe derbasî Sûriya bike. Her du alî jî li ser doza Kurd û doza mafê miletê Kurd bazarê xwe dikin û bi gotina dileyîzin ev ê hewê bêjê teror e û ev ê hanê wê bêjê parçekî ji Sûrî dibin lê di talî de. Her du dewlet jî ez bawer im heta roj jî bi wana re bi tena xwe bê govîneka dewletê erebî hebê wê nikaribin ti çareseriya bikin û ew çareserî jî wê encam nedin ku careka dîtir Beşar el Esed vegerê û wê yanî karê xwe yê rewa bike û bavêjin gav bi aliyê ku yanî hikûmeteka bi erebî jê bê musalaha yanî lihevkirinê bê yan yekîtiya niştimanî bê li dûrî weke ku Rûs dixwazin bikin li dûrî biryarên navdewletî ez bawer im ev karê hanê wê ne hêsan bê hebûna Amerîka di deverê de li aliyê rojhilat wê gavekî yanî sedekî gelkî mezin e li ber wê projê biryarên Emrîkî ê ku uqûbata avêtine ser vê rijêma hanê ne bi hêsanî ne ku rijêm karibê xwe ji bin wa bara derxê ti dewletê anha jî karibin ku li ber biryarê Emrîkî rawestin ez bawer nakim ruxmê Rûs û Sînî anha derbasî ser xetê bûne dixwazin bi Emrîkana re li ser erda Sûrî hinek bazara bikin lê rewşa Okrayîna ew a giring e, encamê silha Okrayîna wê çareseriya wê na di Sûriya re diyar bê. Spas. Belê gelekî spas. Birêz Fetullah ez heman pirsî ji cenabê te bipirsim. Heta niha ew ew nexşerê ku danîne pêşiya Sûriye û Tirkiye heta niha pêk nehat. Çi bi xwe jî tê de bûn, di nav wan hevdîtinan de bûn. Heta niha va çû dîsa na va hat. Krîza Sûriyê de ye. Ev ne hemû welat in. Yanî îro ne Tirkiye. Birêz Fethullah min pirsa xwe temam nekir. Tu çûyî hatî ji bo hate birîn. Baş. Ev ev nexşerê carekî di navbera vana de çend care dertê holê û dîsa jî li hev nekirine wek birêz Guman got heta demekî Erdogan hilbijartin hebû belkî wî ji bo hilbijartina ji bo xwe xiste bahaneyekî xiste propagandayekî îro hilbijartin jî nemaye û Erdogan jî bû serokkomarê Tirkiyê. Ji bo wî belkî qet muhîm nîne Beşar çi bêje ya jî ê dina çi bêjin ew her tê ji bo xwe bike. Îca nexşerêyekî di vî demî de divê nexşerêyekî çawa be ku Tirkiye wî qebûl bike ya jî Sûriye wî qebûl bike. Di nav vê nexşerêyê de çi heye çi tune ye tu dikarî ji bo bînerê me ji bo temaşevanê me behsa wî nexşerêyê bikî. Yani Tirkiye destpêka krîza Sûriyê de murahene ser Sunna kir. Murahene ser Sunna kir ki karîba teqwîda nifûzê Elewî di hundirê Sûriya de bike û karîbe îmareta xwe yî Sunnî tewsî bike û firhetir bike lê di wê de feşel anî. Aneka piştî hûqa darîbe û piştî hûqa sal û piştî hûqa derbederî aneka îca Tirkiye murahene dikir digel rejîma Esed karî bi rê keve û karîbe teqwîda nifûzê Kurdî bike ya jî ya jî li cimî ev destkeftiyê Kurda ki di hundirê Projeya Rêveberiya Xweser dikarîbin nehêle. Ev aneka armancê Erdogan e. Erdogan piştî ku ku nikarîbû teqwîda nifûzê Hêza Sûriya Demokratîk bike lê aneka murahinê dike karîba teqwîda nifûza Rêveberiya Xweser bike. Qenaatê min de rejîma Esed berî ku berê xwe bide Enqere ger berê xwe ya bide Qamişlo ya Sînga Dîmeşqê veke Şamê veke ji Kurdan re deriyê diyalogê li gel wî veke. Ne Tirkiye û ne Sûriye karin nexşeriyekê bo bo krîza Sûriyê deyn û çareseriya siyasî bêne pêş heta bi palpiştiya Rûsya. Îro weqeekî dî heye, weqeekî pêş du piştî 2011 gelek tişt hatine guhertin, Amerîka li wê derkayê, hêzên navdewletî li wê derkane, mendûbekî Ferensî dem îro li li Bakur Rojhilatê Sûriyê heye, Rojavayê Kurdistanê heye, mendûbên Amerîkî daim hene ser astê siyasî, ser astê diplomasî. Ev mesela hanê nemayî destê Ne Dîmeşqê dû ne Enqera dikarîbin hevdû bikin bi rîayak Rûsî. Ev ya tiştekî aneka berî çend sala be karîbûn vê mesela va bazara têhanê bikin. Lê piştî hûqa sal û piştî hûqa bêînsiyatîvbûna rejîma Esed lê aneka bêje bi musalahakê bikin û nexba musalahê musalahakê di orta Dîmeşq û Enqera çêkin û ew hemû dinê ew cografyayê dinê ne bi manî li çareseriya siyasî divê em peykeya wan biçûk bikin, divê em wan nehêlin, ev e qet'en nayê qebûlkirin. Ne ne ji qîbelê Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser jî niha 2014 yê. Îro ceyşek li cem wê heye, îro bi sedan dezgayê wê hene, bi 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 hezaran pêwendiyê wê siyasî bi diplomasî anaka hene û. Yani ev tiştana hanê ne mal berçav têne veşartin û ne çareseriya siyasî destê Bişar Esed de ne destê Erdogan ne murahenata ji xwe dikin, kat dikujin. Ev katkuştin jî wekû ew kongreyek ji bona krîza Sûriyê çêdibe. Ji ber heya aneka okeyeke navdewletî tune ev çareseriya mesela Sûrî çilo hel bibe. Meseleya gelekî alûz e, gelek hêzên navdewletî ketine, hêzên îqlîmî hatine, bi hezaran çete ketine wê de, fesailê coracor bi navê tîroristan ketine wê derkê, xelk hatine derbederkirin, cografiyat hatine guhertin, nexşe hatine guhertin, rê hatine guhertin, evana hemû di berê ber çavan re bên derbaskirin, paşê divê mesela Sûrî bînin nav Sûrî. Mesela Sûrî ne li Sûsî cih dibe çareser dibe û ne li Moskow çareser dibe û ne li Enqera çareser dibe. Eger hêzên navdewletî îrade li cem wan hebe û hêzên îqlîmî fişareke mezin dixûtatnî mezin li ser wan hebin, bi kul tekîd mesela Sûrî di nav quwetên bê yanî ew hêzên li ser erdê xwedî bandor in û cografya di destê wan de ne, ew karin musalahakê navxweyî li dar bixin û mesela xwe wekû navxweyî hel bikin. Ji ber piştî hiqûqa xwîn ketî nav pêkhateyên Sûrî hiqûqa tişt hatine kirin, mehal e gi çareserî ferd bibe ji derve, ille gi bi tewefqatê navdewletî bin yan musalahake navxweyî Sûrî am, giştî çêbibe, heyanî Sûrî karîbe ji niv di menaxekî peyda bike gi karî bi ser wê çareseriya siyasî ava bike. Belê. Belê, spas. Pirsa me ne ku çareseriya bi giştî Sûriyê ye, pirsa me kêşeya di navbeyna Sûriye û Tirkiyê de ye. Ji bo wê em ê bi taybet li ser wî biaxivin. Birêz Ebdulbaqî Huseynî, cenabê te çi dibêje? Cenabê te jî baş dizane ku ava demekî dirêj e bi çarqolî û sêqolî û nizanim çi gelekî pêşniyar gelekî nexşerê hate danîn. Lê mixabin heta niha her kesekî li gor berjewendiyê xwe bi kar anî. Hem Rûsya û hem Tirkiye û hem jî Sûriye Beşer Esed li gor berjewendiyê xwe bi kar anî. Beşer dibêje heta Tirkiye dagirker e divê ji wê derkeve û Tirkiye jî dibêje Beşer dîktator e divê ji wê rabe. Ew ê ew ê çawa li hev bikin? Yanî Rûsya nexşerêyekî çawa dikare dayne ku wana li hev bîne were bê Amerîka û bê dewletên din. Ji ber ku Amerîka hêzekî zilhêz e li wê, hêzekî bi rastî tiliya wî her çend li alîkî dixuyê jî lê li aliyê Tirkiyê ve jî tiliya wî tê de ye, ji aliyê dinê ve jî tiliya wî tê de ye. Bê wî dikarin nexşerêyekî di navbeyna Sûriye û Tirkiyê de daynin û ev nexşerêya ku niha behs dikin çi qîmeta wî heye? Belê spas Kek Mêrza. Bêguman wego Kek Fethullah jî got ger were û yani bê xerîta rê hebe di meseleyê de wê xerîtak nîvco be. Wê ne serî be. Belkî hinek berjewendiyên Tirkiye pêk werin, hinek berjewendiyên rejîma Esed pêk werin lê belê wê ne heme çareserkirina kêşa an krîza Sûrî be. Wek em dizanin di vê dema dawî de Bogdanov zilamê Rûsyayê got em me nerîna Tirkiye jî nas kirî û me nerîna ew dibêjin Sûriye me nas kirî bi navê rejîma Esed. Lê belê divê her du cî her du alî jî hizrên nû peyda bikin da ku bigihên hev. Yani fikrên nû. Yani ev me fêm kiriye nû Tirkiye dibe ez dernakem ji vir ji ber terorek heye ew teror tedê li netewa min ê Tirk dike dibe ew teror ji wir rabe û eynî weqt Beşar el-Esed dibê na ev xaka ha hatî dagirkirin divê Tirk jê derkevin paş re em ê wek cîran li hev bikin. Ev her du nerîn hebûn lê belê Bogdanov çi dibêje dibê na divê ev fikrên nû tiştên taze hûn her du alî derxin da ku karibin vê meselê çareser bikin. Îro ro wek got me bihîst ama divê gotara Erdogan di parlemana Tirkî de tiştek balkêş got, got li ber çavê me yê em ê derbasî Sûriya bibin xetekê heta sîh kîlometr çêbikin. Yanî ew plana wî heye got sîh kîlometr li seranserî Eger em bêjin sînorê di navbera Sûriye de û Tirkiye de wê wê wek wek cihekî aram ji xwe peyda bike. Ev jî çi dibêjin? Dibê Begdanov gotiye eger ew peymana Adana hebû ya sala 1980 de hebû ya ku ew peyman di navbera rejîma Sûrî û Tirkiye hebû ya 5 kîlometr ew karibe bi 30 kîlometr. Lê belê duh min bihîst berpirsekî Tirkan dibêje divê heta 30 kîlometr jî nebe sîmeyê, divê em zêdî derbas bin. Em derbasî xaka Sûrî bibin. Ev tişt heye. Erdogan carekê got yani got divê heger sê xalê de henin heger rejîmê qebûl kir wê çaxê em ê karibin xwe vekişînin ji xaka Sûrî. Ew jî yek dibêje mesela vê terorê divê tune be û divê çareserkirineke siyasî jî çê bibe. Ev kesên penaberên cem jî divê em wa vegerînin bi rengekî aştiyane. Lê belê wezîrê berevaniyê yê Tirkiye duh çi digot? Yaşar Goler. Yaşar Goler got ev Sûrî dîn bûyî ji me dibêje hema derkev derkev. Îro ro 4 milyon penaberên Sûrî li cem min welatê me henin û 5 milyon li herêma Idlibê henin ew jî din hêza min de nin. Heger sibe min xwe vekişand ev 9 milyon dikevin xeterekê de dibin destê Beşar el-Esed de. Beşar Esed gerek ti carî bi vê meselê hizir neke. Heta tiştekî dî jêr got, yanî ew wezîrê yê berevaniya Tirkî Yaşar Golar divê divê cihetek yanî ew xakek hebe aram ji bo va 9 milyon kes divê têd xwerî bibin. A di dua divê ji Beşar Esed tê xwestin hilbijartinên nû çê bike heta baweriya me pê bê. A sisiya divê destûreke nû çê bibe û heqê va pêk hatiyan an jî pêknewa pêknetewan pêk were. Demek yani dîsa dûrî hevin gelek cara dûrî hevin lê belê xuyayê Begdanov an jî Rûsya dixwazî em dibêjin peymana Adana nû bike bi rengekî taze heger hat nûkirin jî ji 5 kîlometr bû 3 kîlometr dîsa wek kek Fethullah got wê ne çareserkirinek hemdemî be an jî hertim be lê belê li wir li wê xaka eger bêjin 30 kîlometr wê şexê hemû Rojavayê Kurdistan dikeve di wê xeterê de ji alî Tirkiye ve ya dua Amerîkan li wir in. Amerîkan neba werin tu carî vê meselê qebûl bikin bi hesanî karin hinkî dilê Tirkiye razî bikin ji ber dewletek dewletê NATOyê lê belê ez neba werim wê karibe ev peyman here serî. Belê. Belê gelekî spas ji ber ku me pêşî birêz guman pirsî bû dibe ku di vî navbenî de hinek tişt hatibe bîra wî eger tiştekî kêm mabe kerem ke bêje eger ne em ê derbazê xala xwe din bikin. Spas bo te mamoste yanî destpêk siyaset li ser berjewendiya ava ye û ev ê tiştê gotêne gotin yanî tefasîlên hûrgulî ne. Yani Tirkiye va tiştê ha Tirkiye bi milyara jî ji Ewropiya stand ya hûnê dine min ya ez ê miletê Sûrî berdime nav çavê we. Yani ev karê hanê di nav dewleta de têne kirin eger Tirkiye bixwesta yan hikûmeta Erdogan bixwesta çareserîkî ji Sûriya re bibînê û karibê aramiyê bênê Sûriya û baweriya min de ji zû ve karîbû gavna bavêjê bi alî wê nade û eger rejîmê jî bixwesta yani bi a Tirka kirba ji bo miletê xwe biparêzê û ji bo aramî di deverê de çê bibê berî bêyî berjewendiyê Îranê û Rûsa wê jî karîbû gavna bavêjê. Lê her du berjewendiyê xwe digerin berjewendiya hevbeşî di navbera wana de doza Kurdî ye. Doza Kurdî ye dihêlê ku her du alî jî yani ji tirsê şîr pifkine dew. Ev a giring e ji vir baweriya min de xala bingehîn e a ku me re karê jê derkeve yanî camêrekî nêzîk di şandekê de bû li Rûsya Sergey Lavrov bi dibêje dibe hûn nikarin bibêjin hûn nûnertiya Kurda dikin. Gava ku ev alî diçe ji ware wa tê gotin û gava ku ev alî diçin vê bi vî rengî ji ware tê gotin. Ji bo wilo yekrêziya Kurda di derbarî doza miletê Kurd û mafê miletê Kurd di Sûriya de wê rê li ber her du aliya bigire û wê karibê nexşerêyekê deynê ji bo çareseriya Sûriya bi tevayiya wê ji Qamişlo wê dest pê bike lê mercê wê ne yekrêziye yek helwest e heger her du hêz xwe bibînin berpirsiyar di ber doza miletê Kurd û di ber pêşeroja miletê Kurd di Sûriya de Sûriyak demokrat, Sûriyak aram, Sûriyak hevbeş, Sûriyak bi mafê hemî pêkhateyên Sûriya de werê cespandin destûra wê nade û iqrar pê werê kirin. Min xwest ez vê bibêjim spas. Belê gelekî spas. Kek Mêrza bes gotinek min heye ji kerema te re eger tu derfetê bidime. Bagdanov tiştekî balkêş got me û ji bîr kiribû ji wer bêjim. Digot Tirkiye dibêjî Tirkiye tê heger tu xwe vekişîne. Em karibin leşkerên Erebî yê Sûrî yanî leşkerên Beşar el-Esed li seranserî wê herêmê hemî belav bikin ji bo ew mesela terorê tedelte neke û ev jî garantiyek ji alî min ve, ji alî Rûsya ve û ji alî Îranê ve. Yanî ew vê dixin destê Tirkiya de dibe yanî ev jî beşek ji vê xarîtarê yanî eger çê hat û çê bû xwe vekişand wê leşkerê Sûrî Erebê Sûrî hemî seranserî wê sînorê li wir be ji bo ti terorî ti te'da terorê li we nebe wekî dijî garantiya vê meselê Rûsya û Îran. Belê min dixwest ez vê bêjim. Gelekî spas. Em derbaz bin tiştekî din di vî warî de nemaye. Em derbazê xala xwe yê dinê bin. Eva demekî dirêj e ku nêzîkî mehekî belkî zêdetir ku di navbeyna Erebên li herêma bêje hema bêje Rojavayê Kurdistanê eşîrên Ereb û HSDê de şerekî dest pê kiriye û ew şer hê jî berdewam e çiqas diçe girantir jî dibe. Di vir de sebebên wî şerî çima ew şer derket, piştgirên wî şerî kî ne û dixwazin çi bikin? Ez viya ji birêz Fethullah Huseynî dipirsim. Mamosta Huseynî ev şer ji bo çi ye? Çima dest pê kir û piştgirê wî kî ne ew ê heta ku biçe? Belê bi rastî ez nikarim bêjim şer e, ez karim bêjim operasyoneke leşkerî ye ji bona yanî bihêzkirina ewlekariyê li ew şûnanê hanê taybet li Dêrezor. Dêrezor 2019 de axir miaqilê DAIŞ, terorîstên DAIŞ di Baxozê de hate rêzgarkirin Dêrezor de encûmen hate dirûstkirin. Encûmeneke leşkerî û encûmeneke sivîl karîbin îşê xelkê bi rê ve bin û encûmeke serbazî jî karin bergiriyê di ber xwe bikin, karîbin pêkhateyên xwe û xelkê xwe û miletê xwe biparêzin û karin wê cografyê hanê biparêzin. Ew encûmen jî bi hukmê leşkerî ye, ew yekser mubaşereten tabi'ê Hêza Sûriya Demokratîk e. Lê ew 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 oflaziya kilcimge yanî Qaidê wê encûmena serbazî çêbû hişt ge Qesedê tedexul bike, piştî fesada ge gelekî bi nav û deng pê ket, têkiliyî wên bi şeklekî eşkere gel Îraniyan ge karîbûn madên hoşber di wê herêmê de belav bikin û ji wê herêmê tesdîrê Iraqê bikin û tesdîrê bên welatên dewrûber bikin û eveya gazina welatên erebî bû ji vê mesele hanê û hemû madeyên hoşber ji hundirê Sûrî derbasî sînorê welatê wan dibe. û ve bi Sûriye re hate gengeşekirin divê ev mesele hanê bê sekinandin û hemû jî dizanin ge madeyê hoşber ne diyardeyeke Sûrî ye û ne xelkê Sûriye bi kar anî bi qendir ke di welatên Rojhilata Navîn de vê mesele hanê tê naskirin Îran e. Îran bo xwe kiribû wekû hadînakê ew mesele hanê û ev kesanê hanê bi navê Ebû Xewla ke qaidê wê encûmenê bû ev tiştane bo berjewendiyê xwe bo berjewendiyê malbata xwe kar tanî ji aliyekî di di gazinên eşîrên Ereba ke. Ew dengê kak Fethullah sekinî. Belê. Deng çi û Mesela internet, mesela internetê cem belê. Belê internete ya jî kareba ya kare internet be çunkî telefonê dikeviyê kareba nîne. Ew jî dibe. Belê em ew çax ez ê bêm ba birêz Guman Huseynî. Birêz Guman Huseynî ev şer çawa derket? Vî şerê kî derxist? Piştgirê wî kî ne û dê heta ku biçe? Baş e, saet xweş. Mane em em ne parçeyek in ji cihê biryarê û em ne li wir in jî ku em bizanibin. Em li gor ragihandinê û her du alî jî li gor li gor berjewendiyê xwe dibêjin. Yanî lê em karin wa yanî tabloyê bixwînin bê çima ev yanî di baweriya min de yanî ev şerê hayê ku derket li wê derê berpirsiyariya wê na Mesed dike. Berî Qesed ji ber Mesed serkêşiya yanî ew e waciha siyasiya ku îdara wê deverê dike û ew e gereke nehêlê ev mesailê hanê ji derveyî yanî gereke hêzên çekdar di bin seha biryara siyasî de bin. Çi di nav wa de heye ez nizanim aniha amaje yanî mamoste. Fethullah destnîşan dike dibêje mesela hişbira ye, ew hişbiriyê ye, ew dermanê hişbiriyê ye. Lê ez bawer im ji wilo kûrtir e eger yanî giliyê ku êlên Ereba wê ew êlê hanê piştî hevqas sal ji ewa bi xwe xwe îdare dikin li gor nerîna îdarê ew xwe îdare dikin wê çima dijî xwe derkevin. Yanî heger karîbane her tişt ware pêkhatî bane wê çima dejî xwe derkevin. Yanî wê çima bajon bi aliyê ku bêjin wela şerekî di navbera Kurd û Ereba de ye. Yanî û hêza wa yê qesed qesede serê 80% ji pêkhateyên Ereb li gor agadariyê min pêk tê û nemaze li devera Dêra Zorê. Yanî gelek tiştin hene baweriya min de teban bêguman dest jî dirêj dibin. Yanî destin ji hêla Tirkî ve dirêj dibin, destin ji hêla Îranê ve dirêj dibin, destin ji hêla rijêmê ve dirêj dibin ku ew min ew dever aramî tê de nemînê. Lê ji bo tu karibê wê deverê aram bikê divê tu xwe xwedî li wa pêkhate teva derkevê. Ne tu bihêlê heta ku ew kelehanê serpoşê ji beroşê yanî kel serpoşê bavêje heta ku tu nika li çareseriyê bigerê ya tu li çareseriyê bibînê. Yanî pirsa ku herî sereke çima hiştin ku bigê radeya bêjin şerê Kurd û Ereb. Gelo em em dibêjin û ev îdara hanê di belgeyê wêna de tiştekî ku berjewendiyê Kurda tê de diyar bibin nîne. Û ev ê dîtir dibêjin eva hanê kareke tê kirin ji bo avakirina ya bi destxistina mafê miletî Kurd e. Yanî ew ew windabûn di navbera va her du taya de ji kê tê xwestin diyar bike, baweriya min de ji va hêzên ku xwe dibînin berpirsiyar diyar bikin heta me re karibê ya piştevan bê ya em bêjin bi ra hûn nûnertiya Kurda li wir nakin, hûn nikarin xwe li mafê gelê Kurd û miletê Kurd li wir bi xwedî derxin. A giringtir ji wêna yanî ew îtîfaqa ku Qesed bi ew rêkeftina ku Qesed bi Amerîkana re kiriya, gelo weke ku Amerîkan dixwestin wa bikişînin şerekî di nav wa û Îraniya de ewa qebûl nekiriya yan ew rêkeftin heger ew rêkeftin li ser bingehekî yasayî ava bê, wê li hember şerê DAIŞ tenê bû û di wêr de ev nakokiyê hanê hatin diyarkirin û Ebû Xewla xwest xwe bike sembolek û serok êl û eşîr di deverê tevayî de, yanî dewra Iraqê wek hikûmeta merkezî û fişarê ku avêtine ser Herêma Kurdistanê di vî derbarê hanê de tiştê ku anha dibin fişarê ku Îranî dikin ji bo hêzên Kurdistana Îranê ê ku li ser sînor in û berî ku dewleta Iraqê û Sedam Hisên bê rûxandin hemû bi hev ve girêdayî ye. Lê di baweriya min de tişta giring gereke hinek zelalî ji hêla îdara zatî, ji hêla Qesed ê xwe dibînin berpirsiyar di vê devera hanê de û karibin mijar yanî tabloyekê, nexşerêyekê bidine diyarkirin bê em weke Sûrî bi tevaya xwe bi demana bi garantiya pêkanîn û cespandina mafê miletê Kurd di Sûriya de heger wê dorê nikaribin bileyzin bila wê dorê bidin wa wê kutla di çepêla netewî qewmî Kurdî de li cem wana ku karibin va biryarê hanê jê re kar bikin da em karibin bi hevdû re yani yekrêziyek peyda bibê ji bo cespandina we. Ev şerê hanê baweriya min de tiştekî navxwe bû û ev karê hanê divê ew li çareserîkê jî re bigirin bê ku hewl bidin ew bê ajotin bi aliyê ku şerekî di navbera Kurd û Ereba de ye metirsiya vê gotina hanê gelekî mezin e li ser Kurda berî Ereba û gerek ne bi berjewendînê tengî îdeolojî tenê nirxandina vê vê bûyera hanê bikin, vê rûdawa hanê bikin, ji wilo feretir lê binêrin da yanî pêşeroj aramiyê pêk bînê û ez bawerim ku bingeh cem wa heye wek min cara dî jî amaje pê kir bibin serkêş ji bo aramiya Sûriya û bibin amilê istiqrarê û wa kaxeta ji destê Tirkî jî bikişînin û ji ê rejêmê jî bikişînin ew jî. Tê wê wateya ku karibin Encûmena Niştimanî Kurd û hêzê dîtirî ji dervî her du aliya ê Kurdî derbaz yanî rêkeftinekê bi rêkûpêk di nav xwe de peyda kin û karibin doza Kurdî diyar bikin. Wê çaxê ê di baweriya me de kes nema karê bibêjê evê hanê ji dervî welêt in ya evê hanê bê berjewendî ne, berjewendiya wana ne Kurdî ye yan ne Sûrî ye. Spas. Belê gelekî spas. Birêz Fethullah çû vay nekarî were. Mamosta Elbaqî ez vî pirsî cenabê te pirs. Yek sebebê vî şerî çi ye? A du kî ji alî di nav vî şerî de ne û piştgirî ji ku tê? Belê. Pirsek gelekî giring e kek Mîrza bi rastî ev mesele gelekî balkêş e û berfireyî jî. Kek kek Guman naxwaze em gulhoriya bê bêjin lê gulhorî carna hinkî giring in ku yek bêje. Yani mesela ana ji gotina Doktor Mihemed Cum'an dest pê bikim. Dibê ev şerber ji ber ku Hesedê ne cihê xwe ye, ne li cihê xwe ye, yanî cihê wê ne ew e, ne Dêrizorê ye û Ereb bi û Ereb bi taybetî xelkê Dêrizorê Kurda qebûl nakin. Yanî heger heger em werin herêmê Mîrzacan, herêm û saykolojiya kesê li herêmê xwedî dibin, ew Ereb bi rastî jî navê Kurd qebûl nakin. Yanî wexta dema ku Bê rêveberiya xweser ku biratiya gelan an biratiya Kurd û Ereban ev mesela yanî gelekî ji me Kurda yanî wilo xerîb û feçawa ji Ereban e xerîb e. Ereb qebûl nakin. Qebûl nakin ku yekî Kurd were bi serpereştê wa be. Gotina dawî ya Serok Eşîrê yê Vîdan navê Şêx Hevil e got ku em ê şer bikin şerê roja 25 meha niha Ku em ê şer bikin heta ku em mafê xwe yê erebî vegerînin. Ew dixwazin ji bin hêza Hesedê derkevin bi yekcar û ji xwe re rêveberiya xweser bi serê xwe bikin. Ew erebê wê herêmê bi serê xwe bikin. Lê belê li vir ja kî destdirêjiyê li vê meseleyê dike an jî kî wa dehfîne, kî alîkariya wa dike, wek me got gelek dewlet in. Yek jê dêr Îranê. Çima Îran? Li herêma li herêma Dêrizorê guhana şer li wir çêdibe bi taybet digotin berî şerê berî krîza Sûrî an berî şoreşa Sûrî 2011 dewleta Sûrî di rojane 400,000 bermîl petrol ji wir derdixistin. Lê belê piştî şoreşê ji ber tişt nema dewlet nema bû meseleyê wek bes hinek yê ku ji xwe derxin. Îro rêveberiya xweser 35,000 bermîl rojane petrol ji wê herêmê derdixe. Ereb xwe dihisînin ew perê vê petrolê hemî ji rêveberiya xweser dire. Û xelkê li wê herêmê feqîr in, belengaz in. Yanî tune ne, pere tune ne, xwarin tune îca bo. Fedoza wê çaxê çi dikin? Divê na, ew petrol divê ji me re be, divê em ereb in, em xwediyê vê meselê ne û kurd çima werin bi hikmê li me bikin. Li vir rejîm jî dixwaze bi rengekî ji renga Hesedê lawaz bike. Çima? Ew dibêje ev Hesedê îro bûne sîxurên Amerîkan e. An jî sîgnalekê dide Tirkiye dibê ez karim Hesedê biherifînim, em va erebe ha bi aliyê xwe bînin, piştevaniya wa bikin, em karin vî şerî peyda bikin. Vê çaxê Hesedê wexta perçe perçe mezin jê veqetin, wê Hesedê bes bimîne YPG. YPG tenê serê xwe dimîne dime. Ve vê destdirêjiya kî destdirêjiya Tirkiye jî tê de ye. Tirkiye kare alîkariya va ereba bike bi rengekî ji renga. Ew dibêje opozisyona ku li cem wê heye an hêzên çekdar yê ku li cem Tirkiye henin di riya wa de çekan digihînin va eşîrên ereba. Demek hemû tişt derbasî hev bûye bes gotina dawî û ya herî yanî pêşerojek pê hizir bike ew ereb dixwazin rêveberiya xweser ya xwe ya taybet bi xwe dûrî Kurda dûrî Hesedê ava bikin. Li vir nerîna Amerîkana çi ye? Amerîkan lê nerin dibe ev erebê ku dixwazin veqetin ji Hesedê ne ku bi Hesedê re bin baştir e hêzek tenê em karin têkiliyê bi war bikin baştir e ku bibin du hêz û sê hêz. Di gel ku di mentalîteta Amerîkana de heye ku hêzekî erebî li wir çêbike ji ber hêzekan erebî çêdike. Li alî Ebû Kemal li ser wê sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de. Ji bo mesela rê bigire ji ber Îraniya. Îro dixwaze kari vê jî bike. Kari vê bike ji bo destê Îranê ji bo wa qut bike. Ne ji bo xêra ne ji bo mesela Kurdayîna ebeden dixwaze dest destê wa ji dest nav destê Îranê derxe ew bibe xwediyê wa. Ev Amerîkan di vê meselê jî hizir dikin. Bes tiştê dibêjin Amerîkanan ew biryara çêka ragihandin ku em naxwazin şer di navbera Kurd û Ereba li wê herêmê gur bibe. Yanî ev mesele jî yanî heye li cem Amerîkanan ew tesewir yanî ew nerîn cem wa heye ku ev mesela ku çê dibe gelek destketên nav de û divê ev mesele rawest. Belê. Belê, gelekî spas. Mamoste guman tiştekî lê zêde bikî heye? Deng tune, deng. Amerîka dixwest hêzekî jî çêkê û dixwest îtîmadê berdê ser êlên Ereba lê lê pêre pêre neçû serî ji ber qesedê hêzeka temenekî dûvdirêj e ji kar, ji şer, zanê bê bi çilo yanî yek qiyade ye, yek hêz e, yek xurt e. Yanî baweriya min de ew ew gava ku Amerîkana dixwest bavêjê û û qesede çarçov bike ji bo berjewendîn yan mijarnê xwe tê de himet û hêz da qesedê û dora qesedê bi wê şaşiya xwe bêtir tezîz kir deverê de û hişt gor deverê de xurttir bibin û û di baweriya min de yanî ez hêvî nakim ku wa bibê bi wêna rojek newê em bibin nekevin em em nekevin ber gefê Tirkiya bi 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 tiştên ku Tirkî didê pêşiya xwe ji bo ji bo yanî çarenûsa Kurda û tecribaya ezmûneya Kurdistana Iraqê ti deverê dîtir dubare nebe heta bigihê radeya ku navê Kurd di destûra Sûriya de jî peyda nebe. Bêguman ne Tirk tenê ne, Tirk û Îranî û îro Bexda û rijêm jî ez dibêjim di vê xala hanê de hevbeş in ku ev dubare hanê careka dî ti dera diyar nebe. Ez hêvî dikim ku ez tê de şaş bim û ez hêvî dikim ku em û û biraderê me di Qesedê de heger balgir û hêlgirê doza Kurd in di çarçova Sûriya de hinekî ji bikaranînê xwe bin biguherin û bihêlin ku yekrêziyek peyda bibe ji bo em karibin mafê miletê xwe pêşerojê de bicespênin destûrê de. Belê, gelekî spas. Em. Belê kek Mirza hinek gotinek me heye, komentarek me heye derbarê vê meseleyê. Bi rastî ragihandibûn berî du roja kek Mezlûm Ebdê tiştekî balkêş gotibû. Gotibû em dizanin kesên ku piştevaniya va ereba dikin Îranî û rejîma Sûrî ye û bi xuyayê giyan belgeyan ku ev mesele rast e. Ji ber vî hawî doh dîsa nûçeyek derket, Îlham Ehmed ew jî berpirsek PYD'ê ye, Partiya Yekîtî Demokrat, got danûstendinê di navbera me û rejîmê qut, em nema dikin. Demek sîgnal e ji hev diçînin. Eger tu piştevaniya va ereban bikin, eşîrê ereba li dijî me, em jî nema wê têkiliyê bi te re dikin. Û em hemî dizanin yanî tu bivê nevê têkiliyê di navbera PYD an jî Rêveberiya Xweser û rejîmê heyî di bin masê de heye û carna ser masê jî heye û eşkere ye û di gelek wara de ye. Dikare di warê siyasî û ekonomî û petrolê û avê û genim û di gelek tişta de heye. Ew sîgnala ji hev dûr çînin dibe eger ev mesele tu bibe serî ez jî karim vê meselê ji te xwe bikim. Li vir kak Sedîq Şernexî ew jî mamostayekî me ye û siyasetmedarekî me ye tiştekî balkêş dibêje. Dibêje Qesedê û li Mesedê, Mesed jî ew jî Meclis Demokratî yanî ew encûmena siyasî ya demokratî ya Sûriyê, ew jî beşek ji rêveberiya xweser e. Dibêje her du jî dema dema borî ne wek Kurd karin xwe pêşkêş bikin, yanî di pêşerojê de nikarin wek Kurd xwe pêşkêş bikin û nikarin wek Sûrî jî xwe pêşkêş bikin, wê demê winda dibin di vê meseleyê de. Yanî ji ber ew heta ana aîdeolojiya Hesedê an jî Rêveberiya Xweser ne gelkî belû bû. Dibê em Sûrî ne, ev hemî pêk newê te ha û em karin demokrasiyê bînin. Di wexta Ereb xwe jê vekişînin, yanî wê şexê ka tu Sûrî li ku ma? Û ew bi xwe mesela kurdîtî û netewî dûrî piştguh kirine. Vê çaxê di nav kurda jî wê bên xwe yo beriya ne nedigot û nedigot em kurd in jî heta. Vê çaxê ne kurd jî dimînin û ne sûrî jî dimînin wê winda dibin. Yani ev mesela kek Sedîq anî holê bi rastî tiştekî rast e û wê pêşeroj ji wiha be heger li xwe venegerin Rêveberiya Xweser û karibin carekê dî ji xwe re stratejîk nû deynin an jî ji xwe re planekî nû deynin vê mesela hebûna wa li ser xaka Sûrî. Belê. Gelekî spas. Tam mijara birêz Fetullah bû niha li vir nîne. Mijara me yê çara me yê hinekî pirsa jê bikira lê xwe ne li vir e. Walla min jêr nivîsa min gotê veger programê ja xuyayê problemek wî heye we gote we mesela kehrebê an ji internetê ka em binin biçin. Belê em ê dewam kin eger hat dîsa jî em ê ku di nav Wa dibêje wa di internetê min qut bûye ez nikarim vegerim. Nikare? Wiha danî deye internet cem wî qut bûye. Aha baş. Belê em werin xala xwe yê çara. Xala me yê çara de ew ke dibê xelkên Rojava ji siyaseta Rêveberiya Xweser nerazî ne. Belê xelk ji mêj ve nerazî ne. Helbet xelk çima nerazî ye? Ji ber ku kêmasiyên debara xelkê, kêmasiyên rewşa siyasî ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve li ser wana tê çespandin, tê ferzkirin û her wiha gihîşte astekî xelk êdî ewî hetana xelk ditirsiya belkî dernediket kolana, dengê xwe nikaribû zêde bilind bikira lê îro gihîşte wî astî ku xelk êdî nerazîbûna xwe dertê ser kolana û bi dengekî bilind dibêje em nerazî ne van kêmasiyê me û rêz dikin kêmasiyê xwe dibêje gere were çareserkirin. Di vî warî de helbet ku ku birêz Abdullah Lofetullah li vir bûya me jê bipirse ji ber ku direkt belkî yek ji wan xwe yê ew kê bû meslehetê ji birêz guman dipirsim wek siyasetmedar ku ku ji nêzîk ve ewana jî di nav bûyerê de ne û her wiha ewana bi xwe jî gelek tedayî dîtine ji aliyê Rêveberiya Xweser ve û îro di kîja astî de em ê ji wî bibihîsin kerem kin. Belê spas yanî aniha Rêberiya Xweser ne rêberîk rewa ye li gor yasa. Rêberîka em bi erebî jê dibêjin emirwaqe e. Belê. Di do yanî ev rêberiya hanê xwe kiriye desthilat. Desthilatî divê destpêk aramî yanî û ewlehî û nanê xelkê ê ku di wê deverê de di bin desthilatiya wê de divê pêk bînê. Û sisê heta niha jî nekariye xwe ji rejîmê ji Şamê qut kê belkî hinek tiştê balkêşî yanî îcabî bi erebî tê de hebin û belkî ji hêleka dî ve jî ji alîkî ve ne îcabî bin. Ez hewl didim ku ez wilo bi mewdûîyet biştexilim ne wilo weke yanî ji alîkî siyasî tenê ve binirxînim. Yanî ew jî hewl didin. Lê tiştê ku dihêle mere nikaribe berevaniyê di ber va bikaranîna de bike, nayê qebûlkirin di bin çi navnîşanê de xelkê deverê birçî bimînin û tiştê heyî di Sûriya herî zengîn de li cem wa ye. Bi çi awa ye? Tu muberrir jê re nînin mere bêjê xelkekê wê derê divê birçî bimînin. Te xwe daye ber ber berpirsyariyê, te xwe daye ber hilgirtina aramiyê, ber ewlehiyê, ber nan û û xwendin û perwerde, gereke ev îdara hanê wek yanî di çarçova Sûriya de wek tê xwestin ji pêşeroja Sûriya hemereng re karekî bikin ji dervî îdeolojiyatê xwe yî teng ê ku dibe sedemekî ku nefret li cem beşekî mezin ji miletî çêdibe. Ev bikaranînên îdeolojî nakeve xizmeta ne doza Kurd û ne a vê rêberiyê û ne a pêşeroja Sûriya de ji ber eger zêdeyî wilo fişarê bikin di baweriya min de rojek wê werê xelkê nefretê ji bo bikaranînê wana wê ji wa bike û ew ê wê derîba wê nadeynin. Dîsa ez vedigerim a giring ew e. Lê vegerekê ji xwe re çêkin, vegerekê ji biryarê xwe re çêkin, armanca wa bimînê, bibê û bimînê bi zelalî bê çi ji bo xelkê deverê re dixwazin, xwe di bin ti sih û navnîşana de veneşêrin û ne omîd bê ji wa re bi awakî îdeolojî ji dervî sînora bifikirin. Ev zererekî mezin bi wa jî dike, yanî bila negihê cihê mixabiniyê sibe em bêjin wela îdarak hebû û hineka ji kurda weke ku hinek ji wa dibêjin rêveberîk peyda kirin, nehda salekî ma lê mixabin rewşa navdewletî ne arîkar bû. Bira em negihine wê radeyê, miletê me ne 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 cihê tecrûbayê kîmyaî ye heta ku em bêjin ka ev made û ev made hanê bi hevdû re wê çi encamê bidê. Çarenûsa mileta nakeve di ber va mesaila de lê vekerek çê dibê bi pêkhateyên deverê re çi siyasî bin çi civakî bin karibin bi awakî eqdekî îctîmaî bê nû bi hev re hevbeşîkê peyda bikin ji bo xatirê karibin deverê aram bihêlin û miletê Kurd biparêzin ji kefê ji gefê Tirkî û xeyrî Tirkî di bin van slogan û îdeolojiya tê ku têne diyarkirin û Tirkiya îstixlal dike ji bo pê mafê me jî winda bike û pê çarenûsa me jî ne diyar bike hêviya me ev bikaranînê hanê hemû rawestin û tevde bikevin xizmeta xelkê deverê de û Sûriya pêşerojê de û mafê pêkhateyên Sûriya tevayiya wî na û ew devera ku di bin destê wan a de. Belê gelekî spas. Birêz mamoste Elbaqî ez vî pirsî bi awakî din ji cenabê te bipirsim. Normal tevgerekî, hereketekî ku li dij dîktatoriyekî serî hilda, tê mana ku ew dîktator mafê xelqê dixwe, mafê xelqê binpê dike û tu ewkekî nade xelqê ji bo wî bûye dîktator. Îca ême wek aliyekî kurdî, wek aliyekî kurdî em dibêjin li himber beramber dagirkeriyê, beramber sixûriya dewletê, beramber dîktatoriya dewletekî wek Beşar Esed me serî hildaye ya jî em berxwe didin, em hêzekî ne û li dij wî şer dikin. Lê bi heman wext eger siyasetekî aqilane bê kirin dibê xelqê navxwe jî, xelqê ku ji bo wî şer dike, xelqê navxwe jî bi awayekî wisa îdare bike ku ku bêje bibe nimûne ji bo demokrasiyê, ji bo berjewendiyê xelqê û ji bo nizanim hemî away û her wiha di warê siyasî de jî dibê li li wan hem hevpar in ew kê siyasetê jî siyasetekî wisa bike eger ji bo netewakî, rizgariya netewakî kar bike dibê hemî aliyên siyasetê ê rizgariya netewa ku tê de tê dikoşin bi wan re li hev bike ku bikaribe bigihîje armanca xwe. Lê em dibînin bi taybet ava 13 12 13 salê hay dawiyê heta niha li li Rojavayê Kurdistanê eva pêk nehatiye her çend hewl dane ji bo yekîtiya siyasetê hewl hatiye dayîn pêk nehatiye û her wiha xelq jî îro xelq jî îro jê neraziye serî hildide û dibêje tiştê ku tu dikî firqa wî û dagirkerê me tune bû heta niha belkî hê jî di wî wextî de ji aliyê jiyanê ve ji wî baştir bû ji niha baştir bûn dibe tu wisa nekî tu çi dibêjî kerem. Belê spas kek Mîrza bi rastî jî mixabin eger em bêjin cihê mixabiniyê ku îro rêveberiya xwe ser vê siyasetê dimeşîn dijî miletê Kurd li hundirê welat. Yanî gotinek heyî tê gotin kek Mîrza dibê dema ku tu bihêle ku xelk ji hizrê netewî dûr keve an jî ji mesela kêşa netewî kêşa welat vê çaxî wî mijûl bi bi tiştên pîsik nav dike vana de. Yanî mesela avê av tune, karebe tune, mazot biha bik, xwarinê biha bik, mûçeya kêm bik. Yanî bo xelk mijûl bibin vê ev mesela siyaseta ya heta Hafez Esed wilo dikir. Bi ji demekî de me digot milet her tim birçî bik, vê çaxê wê dû tekeve nema dozê tiştê mezin dik. Eynî siyaseta rêveberiya xweser wiha ye. Milet birçî dike. Yani mesela mazotê. Îro eva mesela dawî mesela mazotê bû. Mesela mazotê tu çima wiha bike? Wek kek Goman got. Yanî petrola herî mezin û gelek di herêmê de li herêma me ye, herêma me ya Cezîrê ye. Gotina perên dawî yê ku hatin gotin çend pere ji petrolê tê di salê ji Rêveberiya Xweser 780 milyon dolar. Dorê yek milyar dolar teqrîben digihê Rêveberiya Xweser ji petrolê ve. Eger tu wê pera wek dewletekî xelîcî wek Îmarata tu li xelkê xweser bike û tu bi ser ser serê wa jî dake wê têra we bike û têra te jî bike. Ka ew pere tê çima mazotê buha bike? Li gel wê meselê yanî mazot li bes li herêma me buha bû. Îro ro li cem rejîmê petrol gelek tune buha nekirî mazot. Li cem opozisyonê herêmên opozisyonê petrol cem wa tune û ji belkî ji xwe ji Tirkî tînin buha nekirin. Yani çima petrola te heye û tê buha bike ji vê miletê feqîrî belengaz îro ro go 100 dolar bûye bi 1,400,000 wereqê Sûrî. 100 dolar bûye bi 1,400,000 wereqê Sûrî. Yani ew filan şûra mezin çêbûye û hîn jî tê buha bike. Yani xelk dibêjin dibe ev mesela Rêveberiya Xweser mebesta wê ya yekem û ya dawî ew ku ew xelkên mayî ji Kurda li herêmê ku wa jî biqewirîne ew jî birevin yani bi alî Kurdistanê herin bi alî Ewropa herin. Yani bi rastî siyasetek çewt e. O kek goman got yani wexta tu xwe bike desthilatdar divê tu kêmanî ev tiştê normal di jiyanê de ji av û kehrebê û xwarin û vexwarinê û qûtê xelkê peyda bike. Yani tu newa tu bidehfîne go gol dijî te derkevin. Yani bi rastî wexta yek wê têxi dîrokê rêveberiya dîroka rêveberiya xweser têxi dîrokê de yani tiştek yek serê xwe berhin nade. Yek nikarim bêjin wala ew 10 salê got çûyê rêveberiya xweser tiştekî baş ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê kir. Erê ew dibêjin yani divê me zanîngehek vekirî û bi zimanê Kurdî dixwîne. Yani li gor lîkolînê min bo vê meselê ji ber ez yekî akademî me divê bêjim. Kesên ku di wê zanîngehê kar dikin hemû akademî ne. Heta xwendinê wayê bilind tune. Heta ew tiştekî meselê pedagogîst nas nakin. Demek tu nifşekî radike di ser nizambûnê. Yani ev mesela yani gelek tişt henin yani ev mesela wek nimûne me anî. Eger bi rastî rêveberiya xweser be û Kurdî be wek wek Koman got wek hemû xelk dibêjin partiyê dî henin, xelkên akademî henin, xelkên serbixwe karin hezkerê netewa xwe henin, karin va bînin, karin va bikin têkilê xwe, karibin karekî baş bi rastî ji vê herêmê bikin û vê herêmê pêş bixînin bi rengekî spehî kerameta vê însanê Kurd di wê herêmê bê parastin. Yani nimûne hertim ez vê dibêjim mesela Kobanê. Kobanê îro ro ew tenê li wir in, belkî Encûmena Niştimanî Kurdistanî li wir kêm be tevgera we û ew qapere ji wir jî tên. Ew xopandina ku 2014 li wê Kobaniyê hatî kirin heta îro ew xopandin û ew kavil li wir in, li wê erdê in, nehatin rakirin. Ew bajar nehatî avakirin, ew bajar xelkê wê heta îro ji wir direvin. Demek siyasetek çewt e, siyasetek xerab e, siyasetek ideolojî ye, siyasetek dihêlin ne bes cîran tenê teedal me bikin, bibin dijmin ji me re, heta xelkê hundirê navxweyî yê Kurd dibe dijmin ji war e. Ve em hêvîdar in ku ev rêveberiya xweser li xwe vegere û karibe va mesela çareser bike. Bes tiştek heye helwesta ENKSê li dijî mesela mazotê gelekî lawaz bû. Yani me hêvî dikir ew li hundirê Qamişlo nerê belkî xeter ser wiha be, karin şoreşên ew xortên ciwanên şoreşger bê nav dikewana. Karin teedêl wa bikin, lê belê gerek helwesta wa ji xurttir bana û min ne bes wilo çend plakata rajê wala ev mazot divê hebe û divê hûn vê meselê buha nekin. Yani gerek helwesta wa vê meselê Yani kese çi dikira? Yani karê diyalogê yekser buhar bike. Xêr hûn vê meselê dikin û dixwazin vî miletî biqewirînin. Çima wa buha kirî? Karin diyalogê buhar bikin. Karin dengê xwe bigihînin Amerîkaner. Axî ev hinek dixwazin miletê me teedêk mezin digihînin wa bi vê mesela û perê wa henin wek me got dahatûyên ku ji petrolê tên 780 milyon dolar salê dijwar tên. Yani heta lew xwe kirine xwedî hemê sazûman an ji muessesatê vê dewletê û pera meaşata din xelkê, lê belê dahatûyên wê bi settaq ji vê meselê gelek kirin. Yani yek karê bi gelek tişta biaxive. Yani ew mesela belkî em behsa wê bikin mesela ew civîna ENKSê bike Mesrûr Barzanî re karin di wê meselê cî hinkî. Axaftina wan înformasyona bidin. Ez ê pirsekî ji birêz guman bikim ji ber ku ew nêzîkî ENKSê ye. Bira bersiva wî bide eger bixwaze helbet. Paşê em ê derbazê aliyê din ê bin. Birêz guman ji serî heta niha ENKS di nav vî karî de ye. Ya jî pêşî de tek tek partî bûn paşê bûne ENKS û ENKS van hemî tişta dibîne û wek birêz Abdulbaqî jî ew kir di gelek waran de qels dimîne. Û di vî warî de jî dîsa birêz Abdulbaqî dibêje ENKS qels maye û tiştê ku jê tê xwestin, tiştê ku jê tê gumankirin, tiştê ku jê dibê bike nikare bike ya jî nake. Sebebê wî çi ye? Berê wela tam derbasekî mijarekî kûr û dûr kirin. Yani baweriya min de Dixwazin te em weke guman em dixwazin wilo te bikişînin bi aliyê rastiyê dika ka tê bêj. Rast. Yani ENKS 26 meha 10 2011 hate damezrandin hemî hêzên Kurdî ê go xwe yanî xwe doza Kurdî di Sûriye de barê xwe didîtin û jê re kar û xebat kirin û serkirdeyê wêna bi sala di zindana de zindanê rejîmê de jî mane. Bawer bike mamoste bawer bike hemî temaşevanê me viya dizanin. Lê hemî temaşevanê me jî dizanin ku ENKS bi rola xwe naleyze. Ez tême ez tême pirsa te mamoste ez ne jê direvim. Na na. Di do wextê hate damezrandin zêdeyî 75 80 hezar kes ji miletê Kurd li Qamişlo dakete kolana ku encûmen nûnertiya min dike. Lê pirs ev e çima encûmen li xwe bi xwedî derneket berî gol miletê xwe bi xwedî derkeve. Ev jî pirs e. Pirsa giring ev e. Gelo hema her tişt sedemê wê na îdara yanî îdara xweser e û PYD ye û QSD ye yan sedem li cem me jî hene. Ev 10 sal e Encûmena Niştimanî Kurd ev çar kongirin lêvegereka nirxayî li cem yanî xwe nenirxandiye û xwe rexne nekiriye û ne hewl nedaye gavekî bavêjê bi aliyê nûkirinê de. Hewl nedaye bifikirê bê wê çawa ji xwe re fêdê ji xeletiyê ku QSD dike ya MSD dike ya îdara xweser dike. Ev hewldan tev de nehatine kirin. Tiştê bûne li cem me slogan em di opozisyonê de ne. Baş e gelekî gavekî pîroz e em şirîkê çareseriya pêşeroja Sûriya bin. Em di Hey'a Wetaniyê çiye mufawedat de ne tiştekî gelekî baş e pîroz e ku em bi hevbeşê çareseriya Sûrî bin. Ew jî ciyê nîqaşê ye. Em lijna destûrî de ne ser sera û ser çava. Lê tê çawa li miletê xwe bi xwedî derkevê pirs ev e. Ti nûnertiya mileta bike di me li hember ji bo milet em li hemberî rejêmê disekinîn û me kiryarên rejêmê refd dikirin îro gereka encûmen ji bo mafê miletê xwe ne ji bo berjewendiyê hizbayetiyê yan ê kesayetiya ji bo mafê gelê Kurd pêşeroja gelê Kurd divê li miletê xwe xwedî derkevê û bêjê besin ev kiryarê gotêne ajotin baskî ku doza me têkerê. Lêveger gereka, nirxandin gereka, rexne gereka, pirs gereka bi pirsa derî vedibin. Heger em fêrî pirsa nebin, em pirsa nekin, baweriya me de em ê nikaribin gavekî di pêş de bavêjin. Mijara te ya çara ez bi'eyn ev xale, tiştê me ye Mijara min ê pênce xale ew jî li ser ENKS e, belê. Belê. Belê mamoste Elbaqî tiştek dibêjî? Wala li vir hevalek navê Abdülaziz Qasim dibêje ne ENKS û ne PYD her du nûnertiya miletê Kurd nakin. Hema ji qut û bir. Taban ew nerîna wî bêguman lê belê na ez karim vê jî bêjim. Yani tiştê ku rêveberiya xweser dike an kir di serê miletê Kurd tu carê ENKS nekiriye ENKS dîsa heta ana jî em dibêjin heger rojekê ji roja çareserkirinek Kurdî siyasî li Sûriya çêbû wê ser destê ENKS be. Ji ber ew kesên me yî kevneşop in yê ku siyaseta netewî çopînin û wê wa netew netewa Kurdî li Rojavayê Kurdistan parastî. Belê. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe dawiyê dibin. Xala me dawiyê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî pêşwaziya şandeke ENKSê kir. Êca ew ew pêşwazî helbet bi daxwaza ENKSê bû ku biçe cenabê Mesrûr Barzanî bibîne. Lê di wê de çi hate axaftin, mebest çi bû û gelo hema serdanekî bû ya daxwazên din hebû? Ez wî ji birêz Goran Guman bipirsim, bira ew bersiva me bide. Spas, yanî bi rastî ez ê ne ji aliyê atifî de bibêjim, lê tiştê ku Partî Dîmoqratî Kurdistanî Iraq bi serokatiya cenabê Kak Mesûd, hikûmeta herêmê, miletê Kurdistanê bi tevayiya xwe pêşkêşî miletê Kurdî Sûriya kir û miletê Sûrî jî û piştevaniya şoreşa Sûrî kirin, ez dibêjim belkî gelek dewletên xwedî siyadet ewana nekirine. Yanî û heta niha jî piştevan in ku em karibin tiştekî ji bo berjewendiyê xwe bikin. Lê pirsa ku tê kirin Bi rastî me agadarî nînin. Mixabin ji ber em neketine yanî me nayêxine di suretê in û ka çi çêdibê. Yanî tiştê me jî bihîstî me ji ragihandinê bihîstine. Di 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 riya encûmenê re me nebihîstiye bê ka daxwaz a kê bû, kê telbiya kê kiriye, kê kî vexwendiye. Me ew em wê nizanin ez nikarim di vê de bêjim. Lê tiştê di ragihandinê de hatî belakirin Me bihîstin û cenabê Kak Mesrûr xwestiye wa bibînê û tiştê ku hatiye gotin di ragihandinê de hatiye gotin. Ji bo wilo yanî zêdeyî ragihandinê û her kesî bihîstiye ti ra yanî tiştekî nû li cem hebe ez bibêjim in wela ji bo çi ye zêdeyî dervî ragihandinê cem min nîne mixabin yanî. Me bibû. Belê. Birêz Mamosta Huseyînî Ebdulbaqî em dizanin ku car cara ene kese bi rêveberî bi carna birêz Serok Barzanî û car bi ê dina re civînan çêdikin, hevdîtinan çêdikin û di wan hevdîtinan de helbet daxwazê wan û ewkê wan jî hene û belkî rewşa ewkê jî dixwazin rewşa Rojavayê Kurdistanê jî li ser wî jî agahdariya ji carna bidin. Lê caraha em di vî demî de di vî demî de yekser bi bi serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê re li gor agahdariyê te çi hene bo çi dîtin ev dîtin em dizanin ku birêz Serok Barzanî û ewana çend cara mutebaqat çêkirin bi bi çi PYD'ê re û ew kare heta niha li hev nekirine. Gelo dîsa hewlekî wiha heye ya jî hewlekî dinê heye ku Amerîka zêde rêz bide ene kesê ku bixe nav tişta ya jî giliyekî din ya jî daxwazekî din heye yan na? Belê spas kak Mîrza. Bi rastî guman min hêvî dikir ku hinkî îro serbestî biaxive ji ber yek gelkî nêzîkî ENKS'ê û ez bawer im endamek partiya wî jî endamek di ENKS'ê de encûmenê de yê. Lê mixabin nizam xwe parast ji vê meselê spart min. Ez ê karibim wek yekî serbixwe ez ê belkî ez karibim tişt nabêjim. Li vir kek Doktor Muhammed Cim'an Ew jî Partiya Yekîtiyê ew jî Partiya Yekîtiyê û di hundirê encûmenê de ye. Ew dibêje kek Mesrûr xwest ku nûnerên ENKS'ê bibîne. Demek daxwaz ya kek Mesrûr bû Serok Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê dîsa dibêjim ji bilî meselê kî kî xwest ew tişkî normal e. Mesela ke wek dibêjin harmonîk her tim heye yanî an jî girêdanek xurt heye di navbera ENKS Encûmena Niştimanî Kurdistanî û Herêma Kurdistanê. Wek wek em gelek cara dibêjin PYD hogirî PKK ye û an jî tiştê xwe ji PKK distîne. Karin û gelek xelk dibêjin yanî ENKS jî Encûmena Niştimanî Kurdistanî tiştê xwe siyaseta xwe ji Herêma Kurdistanê distîne û wê pêk tîne. Lê belê tiştê ku hat di ragihandinê de bi rastî divê gelek tişt hatin guftugokirin li rewşa îro. Çi çê dibe li hundirê Sûriya, dewletên ku di hundirê Sûriya ka rola wa çi ye û ji xwestine ji encûmenê bibihîzin, nerîna wa bibihîzin ka ew çawa hizir dikin, fikir dikin. Li ser şerê ku di navbera Hesedê û eşîrên Ereba çêbûnin. Di daxwaza mesela vekirina bîrowan li Efrînê kirinin heger meselen hikûmeta Herêma Kurdistanê bi Tirkiye re biaxive û alîkariya wa bike. Yanî gelek xal hatin kirin. Ew encûmen xwestiye dibêje heger ji ber hûn hevalên dewletên erebî nin heger rojek roj hat û kongerek ji bo Sûriye çê bibe gerek em jî wek Kurd hazir bibin bi piştevaniya we wexta hûn bidin pêş cem va dewletên ereba em karin rojekê ji roja bibin nûnerê miletê Kurd di wa kongera de. Dibêjin gelek tişt hatine gotin, gelek tişt hatine axaftin. Heta jî dibêjin hin dewletên ereba nerazîbûna xwe ji wî şerê di navbera Hesedê û eşîrên ereba nerazîbûna xwe dane xuyakirin. Dibe ku hinek hêzên dî leşkerî li herêmê çê bibin. Gelo heger hat û hat xwestin ji ENKSê ku leşkerekî çê bike an jî eger pêşmergeyê roj ev ê li hundirê Herêma Kurdistanê wa bizîvirîn hundirê welat pêşerojê dibe ku ev sînaryo hebe yanî. Sînaryo bêguman yanî gelek tişta giftugo kirinin tiştê hatî ragihandin tiştekî gelekî kêm e. Hertim jî dema ku tiştekî radigihînin çi siyaset be çi serdanek siyasî be hemî rastiyê nabêjin. Nîv rastiyekê dibêjin. An jî carna tişt nadibêjin berewa ji wê jî çêdibe. Lê belê tiştê ku hatibû gotin ev bûn yanî peywendî kek Mesrûr jî bêguman yanî îro nuh bûye serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwaze ji ber ku mesela ENKSê encûmen li Rojavayê Kurdistanê ye û ew ew xwe lê dibînin ji xwediyê rêbaza Berzanî yanî ew jî rêbaza Berzanî ne gerek alîkarî hebe belê gerek têkilî hebe gerek hayê pêşeroja miletê Kurd ê Rojava hebe divê hayê we her du kar. Ew dixwazî yanî ew jî têkeve sûret de kek Mesrûr û eynî weqit daxwazê wa jî bike û çima xwe nalivînin. Yanî ez bawer im kek Mesrûr jî wek ku kek Mesûd Berzanî di kongerê wa digot Got hûn we feşel kir di kongerê taban yê Partî yê PDKSê, Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya. Divê hûn xwe nû bikin, divê hûn stratejîkî nû ji xwe deynin, divê hûn mekanîzmekî nû ji xwe deynin, divê hûn karekî baş bikin. Ez bawer im gazî nû ji wan jî hatibe kirin weke NKSê divê karibin gelektir aktîv bin, gelektir çalak bin. Ne hema mesela beyanekê ye an jî çûnekê, serdanekê û vegeran na. Divê ew jî çalak bibin di pêşerojê de û ka çi ji herêmê jî tê xwestin karin alîkariya wan bikin. Belê gelek spas. Berêz Guman eger hebe gotinê xwe yê dawiyê eger na em ê bernameyê Belê wela ez dixwazim yanî spas mamoste Evdilbaqî min nexweş berda alîkî ji ber tiştê te amaje pê kirin û te gotin Yanî di tesrîba ku hatiye li ser navê birêz Brahîm Biro hatiye gotin ew jî tesrîb e. Yanî ez ez nikarim îtîmadê li ser bikim di ragihandinekê de ez bibêjim wa bûye ji ber min di televîzyona 24 û Rûdaw de jî guhdarî birêz Brahîm Biro kir ev tiştê ku di wê dengî de hatiye belakirin Yanî ew nav li ser ragihandinê negotin û bi awakî fermî jî tiştek nehatiye ji me re heta em karibin diyar bikin. Ve ji bo wilo min nexwest ez tiştê ku di wê tesrîbê de hatiye kirin belkî belkî heta radeyekî ew tesrîb ne dirust jî bê ez nizanim. Yanî ne bi awakî fermî ye ji bo wilo min hewl da ku ez nêzîkî vê vê mesela hanê nebim ez karibim bi awakî nirxandin rexna xwe bikim Ez bibînim ji ber Encûmena Niştimanî Kurd cihê hêviya min e. Ez ji bo wilo jî hêviya lêvegerekê jê dikim ku careka dî xwe nû bike, xwe bi hêz bike û partiyên dervî encûmenê jî rê ji ware veke werin encûmenê û rê ji kesayetiyên xwedî rol di civakê de di aliyê rewşenbîrî de bê yan xeyrî wê nade bê em karibin berevaniyê di ber doza miletê xwe de bikin û pêşeroja wê de bikin. Ez spasiya we dikim, serketinê ji wer dixwazim. Hûn bernameyeka bi rastî hadifin, hûn dixwazin rastî werê diyar kirin bi bilind di yanî karê xwe bi yanî bi bilindayî karê xwe dikin, cihê şanaziyê ye. Got mere karibê bi were yanî li cem min cihê şanaziyê ye got ez bi were derkevim û ez derketime berî niha jî û em hêvî dikin carnê dî jî eger yanî gerekî hebe ji ber hûn bernamicekî dixwazin tiştna bibêjin reîameka gelêrî di nav miletê Kurd de ava bikin û ev tiştekî wilo ji we re tê cespandin. Saeta we xweş, dîsa serketin bo we, serketin bo miletê Kurd û her bijî çi kesekê ku di ber doza miletê Kurd û pêşeroja wî de xebatê dike. Saeta we xweş. Gelek spas mamoste Guman Huseyîn. Em jî gelekî gelek spasê cenabê te dikin ku tu jî beşdarê bernamayê me dibî û her wiha bîr û baweriyê xwe û têbiniyê xwe jî bi awakî zelal ji bo me pêşkêş dikî û xelkê me di wî warî de tiştên pêwîst didî ragihandin. Em gelekî spasê cenabê te dikin û her wiha mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bêjî eger hebe kerem ke û em bigirin. Belê spas gelek kek Mîrza, taban spas ji bo kek Guman hebûna wê di nav me de. Bê guman te xeleka me dewlemend kir. Kek Guman ez tiştekî bêjim ne bes mesela wê vîdya kek Brahîm Biro hatibû belavkirin me ew axaftin jê anî. Doh gotarek di rojnama Kurdistan ya ku bi navê PDKS'ê derdikeve Eynî ew xalên ku kek Brahîm di wê vîdyoya xwe de gotibû ew jî amaje pê dikin an jî ew dibe eynî yanî ew pirs hatinin pirskirin ew axaftin hatî kirin di navbera şanda ANKS'ê û kek Mesrûr Berzanî. Ji ber vî hawî min dubare kir min navê kek Biro negot digel kek Sedîq li vir navî got ku vîdyoya wî hebû. Spasî ji bo hemî kesên ku ji me nivîsandin û komentarê xwe û şeva me jî kirin xweş bi va komentarê xwe ve û spasiyek taybet ji pismamê min yê ku înterneta wî qut bû derket Fethullah Huseynî em ê careke din wî bi xêr bînin em ê me înternetekê jêr bikirin bi xuyayê pereyê ne kes navê çi ye rêveberiya xweser li Silêmaniyê kêm bû. Petrol kêm bûye. Petrol kêm. Kek Goman û kek Xelifî ji bo xwişka me Newroz. Belê. Belê. Ji bo cenabê te jî gelekî spas mamosta Elbaqî û temaşevanê ku ji serî heta niha bi me re ne spasê wan dikin û spasê Newrozê xwe jî dikin em ku eva du saet e nêzîkî du saet e li pişt ew kêm qehra me dikişîne. Û her wiha em dibêjin heta bernameyekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de li hêviya me bin, em ê tiştê ku bibînin em ê bi we re parve bikin. Bi xatirê we şeva we bîne xweş. Spas bo we teva.